Ev pirtûka bi deng di çarçoveya projeya dengên bi Kurdî ji cîhanê ji aliyê Komeleya Berê Her Tiştê Zarok ve bi piştgiriya Balewsxaneya Swîsreyê hatiye amadekirin. Navê pirtûkê ger û geştên Gulliverî. Nivîskar Jonathan Swift. Dengdan Gulbîn Bozan. Beşa ewil. Rêwîtiya berbiwelatê Ecûçkan Lîlîpûtê. Li Nottinghamshire xaniyekî biçûk ê bavê min hebû. Em 5 bira bûn. Ez yê sêyan bûm. Em ne malbateke dewlemend bûn. Min ji xwendinê hez dikir. Gava ez bûm 14 salî, bavê min ez şandim Koleja Emanuelê. Vê rewşê 3 salan ajot. Pereyê ku bavê min ji min re veqetandibûn, ne pereyekî zêde bû. Gava ku bavê min hew dikaribû ji bin mesrefa min rabe, min li gel operatorê Birêz Batis ku li Londrayê bi nav û deng bû dest bi kar kir. Ez li wir 4 salan mam. Min heqdestekî kêm disend. Bavê min jî car car hinek pere ji min re dişandin. Min hemû pereyên xwe didam pirtûkan. Nexwasim pirtûkên keştîvaniyê, gerê û matematîkê. Min bawer dikir ku rojekî ez ê derkevim rêwîtiyeka dirêj a deryayê. Piştî ku ez ji gel Birêz Batis derketim, ez li mala bavo vegeriyam. Bi alîkariya bavê min, apê min û hîn mervên me min 40 lîrayên İngilîzan peyda kir. Min dixwest ku ez tibê bixwînim. Piştî ez ji wan piştrast bûm ku dê xwe bidin ber mesrefa xwendina min a li Leydenê û dê her sal 30 lîrayê ji min re bişînin, min dîsa darê. Li Leydenê min 2 sal û 7 meham perwerdehî dît. Gava ez dîsa vegeriyam welêt, bi pêşniyaza mamosteyê min ê Delal Birêz Batis, ez di keştiyekî de bûm doktorê cerahiyê. Navê vê keştiyê Swallow bû û ev keştî di fermandeya kaptanekî bi navê Abraham Parnell de bû. Ez 3 sal û nîvan di vê keştiyê de xebitîm. Piştî em ji ger û geşta dawî vegeriyan, min fikira xwe guherand. Ez li Londrayê bicih bûm. Di vê biryarê de tesîra Birêz Batis jî hebû. Ez pêşniyazê gelek nexweşan kiribûm. Min li Old Jûriyê diqatek binî de xaniyek biçûk kirê kir. Li ser şîretan wan hevalan ku digotin dev ji ezebtiyê berde, bi xanimekî re bizewce, ez bi keça Edmund Borteyê gorefiroş ê li kolana Newgateê re zewcîm. Karê min ber bi xerabiyê veçûn. Min dikir nedikir, şaşîtiyên ku hevkarên min dikirin, ne de tehemilandin. Ji ber vê sedemê ez difikirîm ku dîsa dest bi gerên deryayê bikim. Li ser vê meseleyê ez bi jina xwe û hîn nasên xwe şêwirîm. Piştî wê min ev biryar da. Min di 2 keştiyan da doktorî kir. Di nava 6 salên dirêj da ez gelek caran li Hindistanê li giravên Rojavayê geriyam. Di rêwîtiyan da min pirtûkên cûr bi cûr bi xwe re dibirin. Gava min ningê xwe davetin ser rûyê erdê jî min çavderiya awayê jiyan, edet û tevgerên niştecihên li wir dikir. Bi vî awayî ez li ser mirovên gelek welatan hînê hin agahiyan bûm. Bi saya hêza bîra xwe ya xurt, ez bi hêsanî hînê gelek zimanan bûm. Di nava van ger û geştan de, gera min a dawî nebdilê min bû. Êdî ez ji ger û geştên di û dirêj û ji deryayê aciz bûbûm. Min digot ez êdî bi zar û zêçên xwe re bi aramî bijîm. Berê min biryar da ku ez xaniyê xwe biguherim. Ez ji wê mala li Old Jûriyê derketim. Min mal bar kir Fetirleynê. Li wir jî nebû. Vê carê bi hêviya ku ez di nava keştîvanan da müşteriyan bibînim, min li Wappingê xanî girt. Lê ew jî bi kêr nehat. Min gelekî berxwe da, ji ber ku kar û barê xwe baş bimeşînim. Ev hewldanên min tam 3 salan ajot. Lê tev berhewa çûn. Axir li deryayên başûr ez li rastî qeptenekî hatim ku haziriya gerê dikir. Kêfa min ji pêşniyaza qeptenê keştiya Antelopê William Pritchard re hat. Karekî baş bû, min qebûl kir. Em çarê gulana 1609 nehan ji bendera Bristolê derketin rê. Di destpêkê de rêwîtiya me xweş derbas bû. Ciyên ku rêya me pê diket bi kêf û ecêb bûn. Gava em nêzîkê Hindistanê bûn, firtoneyek xurt rabû. Vê firtoneyê Antelop bi aliyê Bakurê Rojhilat ve kaş kir. Pêncê mijdarê bû. Li gor wan welatan ev destpêka havînê bû. Hewa zêde bi mij bû.
Keştîvanan xeber dan ku wan li 45 metreyê bi wirda zinarek dîtine lê tiştê bûbû çûbû. Ba ew qasî xurt dihat ku hemma me didît ku em li ser zinarekî ne. Rebena antelopê perçe bûbû. Ji bo ku ez xwe ji dîrekê ku bi qirçîniyekê mezin hildiweşiya û ji ber milên ku digindirîm biparêzim, min xwe nêzî kûpêştê kir. Min ji kûpêştê ve dît ku çend teyfe filîqeyê dadixin deryayê. Bi bazdanê ez çûm bawan. Me bi hev re xwe avêt filîkayê. Keştîvanan ji ber tirsa canê xwe bêr kişandin. Em ji wan zinarên bêyom dûr bûbûn ku keştiya me perçe kiribûn. Sekin nediket firtoneyê. Heta me 3 fersex bêr kişandin. Em serav û binav bûn. Em hemû bêmecal bûn. Tiştên ku di keştiyê de hatin serê me, em ji hal xistibûn. Êdî ji bilî ku em ji qedera xwe razî bin, tu çareya me nemabû. Me bêr danîn. Pêlên deryayê berê me bidaya ku em dê biçûne wir. Me xwe bi iskarmozên filîkayê ve şitandibû. Lê çi feyde, filîkaya me qulipî. Em hemû ketin deryayê. Pêlan qeyîka ku qulibandî wekî mekûka makîneya dirûnê li bin goyê hev dixist û bi vizeviz dizivirand. Ji nav keştîvanan tu kes nefilitî. Hemû fetisî bûn. Îcar ez behsa xwe bikim. Ji aliyekî va min nedizanî bê ez bi kîjan alî ve diçim. Ji aliyê din jî min bi hemû hêza xwe qolaş davêtin, sobanî dikir. Pir wext derbas nebû. Min tê derxist ku ba ez bi paşva def didam. Ava hilhatî ku nizm û bilind dibû jî ez bi paşva dibirim. Min texmîn dikir ku ez bi ber erdê bejahiyê ve diçûm. Serê kêliyekî min dixwest bi çîmên xwe fehm bikim bêka ez digihîjim erdê an na. Wan hewldanên min çi qas ajotin nayên bîra min. Piştê kêliyekî gava min çîmê xwe ber bi jêr ve daxistin, ez pê hisiyam ku lingê min li erdê dikeve. Ev mucizeyeke mezin bû. Ez bi qasî nîv mîlî meşiyam û gihîştim ser rûyê erdê. Piştê ez derketim ser rûyê erdê, baliyê hundir ve jî bi qederekî nîv mîlî ez meşiyam. Hejna tiştekî nedihat. Ne malek, ne mirovek. Belkî ji ber ku bêhal bûm min tu tiştek ferq nekiribû û min tu tiştek jî nedîtibû. Nizanim. Ez gelekî westiya bûm. Xewê zor dabû min. Min hew li ber xwe da. Nayê bîra min ku min di heyata xwe de xewek wisa giran kiribû. Gava ez şiyar bûm, roj zû ve hilabû. Ez dibêm qey 9-10 saetan raza bûm. Min xwest ku ez dest û milên xwe vekim û tevziyan bidim xwe. Lê nebû. Tevger û rabûn li aliyekî min nikaribû ez xwe ji ciyê xwe bileqînim. Ez li ser piştê dirêjkirî bûm. Wekî ku dest û piyên min bi her du aliyan ve bi erdê va girêdayî bûn. Porên minê dirêjê stûr bi heman şiklî hatibû girêdan. Min pê derxist ku laşê min jî ji bin çengê min heta kulûmekê min bi benên zirav ve hatibûn dorpêçkirin. Min nikarîbû serê xwe biziviranda. Min tenê ezman didît. Tava rojê germahiya xwe hêdî hêdî zêde dikir. Tavê çavê min değişandin. Wekî ku hin dengên xerîb dihatin bergohê min. Mîna vizîniyê bû. Lê ciyê ku ez lê bûm, ji ezman pêva min tu tiştek nedidît. Piştê demeke Kurd, min li ser çîmê xwe yê çepê wekî enîtînekî hîs dikir. Tiştekî candar li ser dimeşiya. Çû, çû, hat ser zikê min, sînga min, hat heta ber çena min. Heta ku ji min hat, min awirê xwe berbijêr ve birin û min ew dît. Ew mirovekî biçûçik bû. Di destê wî de tîrek di kevanê de, li pişta wî tûrikê tîran hebû. Bejna wî bi qasî 6 tiliyan bû. Li paş wî bi kêmanî 40 kesên di bejna wî de bi tîr û kevan hebûn. Ez matmayî mabûm. Bê hemdê xwe min qîjek wisa kir ku tev ji tirsan reviyan.
Ez piştre pê hesiyam ku pişta qîja min hinekan xwe ji ser min avêtine, hinek gava reviyane li hev qelibîne û ketine, hinek jî di wê navê de birîndar bûne. Piştê demekê Kurd dîsa hatin. Yek ji wan bi wêrekiya ku hema serçavê min bibîne xwe nêzîkî min kir. Bi tevgerên dest û milên xwe heyraniya xwe dida der. Bi dengekî zirav wiha bang kir. Hekî nek tekul. Çend caran bi hev re ev du peyv gotin. Helbet min fehm nedikir bêka çi digot. Gava ev tişt di qewimîn ez di nava metirsiyê de bûm. Divê min xwe rizgar kiriba. Min benîkên ku milê min bi erdê ve girêda bûn qetandin û sing rakirin. Gava min milê xwe bi jor ve bilind kir û baş lê nêrî, min fehm kir ku wan ez çawa bi erdê ve girêda me. Min hemleyek din kir. Dilê min pir êşiya bû. Lê min benîkên ku porê min ji aliyê çepê ve bi erdê ve girêda bûn hinekî sist kir. Êdî min dikaribû ez serê xwe bi qasî 3-4 santîma bi aliyekî ve bizivirînim. Vê tevgera min mirovên biçûçik carekî din qutifand. Tev reviyan. Min yek ji wan jî zeft nekir. Dengê qîjên wanên wekî vinvinê dihat min. Gava deng qut bûn, yek ji wan bang kir. Talgapanek! Piştê vê bangê min hîs kir ku ji sedî zêdetir tîr jî di destê min ê çepê de çikiyan. Mîna ku li Ewropa me bombe davêtin, keriyek tîr avêtin hewayê. Belkî jî gelek ji wan tîran ketibûn ser milê min, lê min hîs nedikir. Çend ji wan çikilîn ser çavên minên ku me bi destê xwe yê çepê ew diparast. Başê ku êrîşa tîran zû qediya. Ji aliyekî min dikir ku êşa ciyê ku tîr gihabûne ji bîr bikim, ji aliyekê din jî min dikir ku xwe xelas bikim. Hinekan rimên xwe ji çep û rastê min dikirin kêlekên min. Axir bi fikra ku ez dê keştiyê de bi firtûne avêra şer bikim, êlekek ji çermê gameşan min li xwe kiribû. Ji loma tîrên wan di ciyekî giringê laşê min de nediçûn. Ez fikirim ku tiştê bi aqilane razana bêtevgere û bi vî awayî li benda mayîna şevê ye. Ji bo ku destê min ê çepê negirêdayî bû, min dikarîbû bi rehetî xwe xelas kiriba. Gava ez xelas bûm ku hewce bike ez dê ji heqê wan derkevim. Ku gelê welat wekî wan biçûk bin, artêşa xwe jî bînin ser min, ji min re hêç bû. Tu nabêjî qedera min ew qasî cuda bû? Gava dîtin ku ez wiha bêtevger razayî me, êdî dev ji avêtina tîran berdan, lê ji vizîniya dengê ku dihatin bergohê min, min fehm dikir ku her diçû qelebalix dibûn. 3 metre û nîv li tenîşta min li hîzaya serê min her tim qirtîniyek hebû. Ev saetek jî berdewam kir. Bi qasî ku sing û benîkên ku min girê dabûn destûr bidin, min dikir ku tiştinan bibînim. Taliyê min dît. Ji erdê metre û nîvekî bi jor de îskeleyek ava kiribûn. Bi qasî ku 4-5 kesên wekî wan biçûçik têkevê fireh bû. Ji bo ku bikaribin biçin ser îskeleyê, 4 derence danîbûn. Li ser îskeleyê mirovek hebû. Wekî yekê pir mezin vesekinî bû. Axaftinek dirêj kir. Helbet min peyvek jî jê fehm nekir. Divê min di serî de bigota min ji bîr kir. Vî kesê ku wekî mezinek xuya dikir, gava dest bi axaftina xwe dikir, 3 caran bi vî şeklî bang dikir. Langro debûlsan, langro debûlsan, langro debûlsan. Piştê wê 40-50 kes bi ser min de hatin. Gava ku baş nêz bûm, benîkên ku aliyê çepê yê serê min ve girêda bûn, qut kirin. Min rûyê xwe bi aliyê rastê ve zivirand. Min êdî tevgerên dest û milê vî zilamê gotarder baş didît. Ev zilam yekê navsere bû. Ji kesên li derdora xwe hinek dirêjtir bû. Zilamekî ji wan bi serê kirês girtibû ku wekî teriyê xuya dikir. Ji tiliya mina navîn hebekî dirêjtir bû. Du kesên din qey ji bo alîkariyê li cem wan bûn. Mirovê ku diaxifî tam di derba melayê mînberê de poz dida. Min ji wî fehm nedikir, lê ji tona dengî wî min tiştan texmîn dikir. Di dengê wî de hem gevxwarin hebû, hem jî peyman û dilşewatî û derbirîna qenciyê. Min awirên xwe û destên xwe yê çepê ber bi jor ve rakir.
من ev yek bi şêwazeke wisa vegot ku ez ê ji her tişt û daxwazê wan re bejna xwe bitewînim. Bi çend peyvan jî min bersiva xwe da. Ez pir birçî bûbûm. Ji birçînan dilê min ew qasî değişiya ku belkî ji rê û rêzikên edebê bû, lê min çar tiliyên xwe gihandin hev û min xwest fam bikin ku ez xwarinê dixwazim. Hûr got ku ez piştre hîn bûbûm ku ev nav li zilamên biqedir dikirin. Fam kir ku ez çi dixwazim. Di cî de bi dengekî bilind tiştin gotin û bi piştre bi lez û bez jî îskeleyê daket. Çend qiçik bi wir de û bi wê de baz dan. Hinek ji wan jî hatin cem min û derenceyên di destê xwe da sipartin laşê min. Ji sedî bêtir zilam di nava çend deqîqeyan da hilkişiyan ser derenceyan û bi teyfikên destên xwe de hatin derdora devê min. Qey qiral bîstiye ku ez hatime ji min ra xwarin şandiye. Di teyfikan de goştê jêkirî, perçekirî hebû. Min fehm nekir bê ev goşt ê kîjan heywanî ye. Şiklê wî dişibiya çiqên berxan yan jî tihêlê wan. Lê pir baş biraştı bûm. Her pariyek ji baskê tîtî hûriktir bû. Min du sê heb dikirin gepek û dixwar. Nan jî anî bûn. Nanek bi qasî guleyekê mezin bû. Sê nanê semûn bi gepek min re da diket xwarê. Gava min xwarina xwe dixwar, wan bi matmayê li min dinêrî. Lê bi hemû qeweta xwe jî xwarin ji min ra dikişandin û didan ber devê min. Qirika min ziwa bûbû. Min bi îşaretekî daxwaza avê kir. Di cih de ji min re hin tiştên vexwarinê anîn. Ji xwarina min a zêde fehm kiribûn ku ez dê gelek avê jî vexwim, lewma bermîl anî bûn. Bermîla ewil ber bi destê min ve gindirandin. Qapaxa wê vekirin. Min hemû di gulpekî re vexwar. Ji xwe bermîl tev bi qasî îskanekî bû. Lê çawa ku min vexwar, ez pêra veciniqîm. Ev ne wekî avê bû. Tema wê wekî şeraba navdara börbögneyê bû. Heta ji wê xweştir bû. Pişt re bermîlek din jî anîn. Min ew jî vexwar. Ez jê têr nedibûm. Min bi îşaretan xwest ku dîsa bînin. Lê ne anîn. Xelas bûbû. Bêguman ew li hemberî têrnexwarin û vexwarina min şaş û metal mabûn. Ji kêfan ra li ser min dest bi lotik û lîstikan kiribûn. Wekî carên berê dîsa bang dikirin. Hekî nehtekûl! Hekî nehtekûl! Di vê navê re jî bi çend îşaretan ji min xwestin ku bermîlan bavêjim jêr. Yekî ji wan jî wiha bang dikir. Birak mîvala! Tu nabêjî ev gotin hişyarî bû. Ji bo gava ez bermîlan bavêjim jêr, kesên li jêr dibin de nemînin. Ên didîtin ku bermîl digindirin jî dîsa wiha bang dikirin. Hekî nehtekûl! Min di dilê xwe da derbas kir ku ez çil pêncî heb ji wan mirovên qûçûçkiyên ku li ser sînga min û nava min zîtik davêjin û nedisekinîn, wisa bi destê xwe bigirim û wan bipekînim. Lê min xwe girt. Gava ez li êşa serikê tîrên tûjên ku di laşê xwe da fikirîm û hatê bîra min ku ew dikarin tiştê xerabtir jî bi min bikin. Min dev ji vê fikrê berda. Min ew tevgera xwe ya ku min serî tawan dibû, wehd dihesiband. Lewma ew wehda ku min rûmeta xwe danîbû û dabû, nedihişt ku ez tevgereke li dij wan bikim. Li gel vê, li gor edetê mazûvaniyê ez li hemberî van mêrikan ku xwe ji ti mesrefî nedan alî û ez bi cameriyekî bêhempa pêşwazî kirim, dibin minnetê de bûm. Ez li hemberî wêrekiya van mirovên qûçûçkî şaşma bûm. Li gel ku ez li ber wan qasî dêwekî bûm, ew bêtirs û bêxem li ser laşê min bi rihetî û wêrekî digeriyan. Bi ser de destekî min jî vekirî bû û min bi her şiklî dikaribû xerabiyek bu aniya serê wan. Gelek têda neçû. Yek ji wan esîzadeyê dibin fermana qirêl de bi 12 leşkeran re ji çîmê min berjor ve hilkişiya û hat heta ser sînga min. Ber bi rûyê min ve meşiya. Piştê ku nameya baweriya ku mihra qiral li ser bû derxist û da ber çavê min, dest bi axaftinê kir. Bêka çi digot, ebeden min fehm nedikir. Lê ew bi wê sekna xwe ya bi kês û qerar nêzî 10 dexeyan axifî. Serê kêliyê destê xwe dirêj kir û ciyek nîşan dikir. Tu nebêjî paytexta xwe ya ku qedera nîv mîlî li pêş bû nîşan dikir. Ez piştra hîn bûm ku qiralê rêzdar û meclîsa wî li ser ku min bişînin wir
biryar jî dane. Min ji wan re got ku çi ji min bixwazin ez ê nebêjim na û li ber xwe nedim. Helbet ji bo ku fehm bikin min ev gotin bi dest û milan jî xurt dikir. Piştre min bi destê xwe yê vekirî, destê xwe yê girtî, ser û laşê xwe nîşanê wan kir û min daxwaza azadiyê kir. Her cara ku min destê xwe dilivand, ji bo ku destê min li wan nekeve û zirara min negîje wan, min bi baldarî destê xwe di ser wan re dibir. Lêşandiyê qirêl, serê xwe di wateya neyînî de hejand. Fam kiribû ku ez çi dixwazim. Lê xwestibû ku ez jî fehm bikim ku ev vî tiştî nikare qebûl bike. Dida zanîn ku divê min bi vî halê xwe yê ku her derê min girêdayî bû bibim paytextê. Bi îşaretan vegot ku tu xirabî divê da tune ye. Dê gelekî li min miqate bin, dê tehdayî li min nekin û her wiha têra min xwarin û vexwarinê jî bidin min. Hindik mabû hêrs bibûma. Li gel ku ez li xirabiya wan nafikirim, girêdana min a bi vî halî de hat çimaneyî? Dilekî min digot rabe ser xwe. Benê xwe biqetîne, bi dest û ningê xwe derbekî li wan bide û heqê wan bide wan, lê him dilê min bi van evdalokan dişewitî, him jî ez fikirîm ku ya ku ez bi ser nekevim, îjar ku wan zora me bir. Tu dibêjî qey ew êşa tîrên ku di min de çiqilan dibûn û dest û riyê min di nav kul û birînê de hiştibûn, min dîsa hîs kir. Hê gelek tîrê wan di çermê min de çikilandî bûn û ez diêşandim. Qey fehm kirin ku min xwe hinekî tevgerand. Wan jî li hemberê tevgereka min a şaş xwe zêde dikirin. Li ser vê rewşê min îşaret da wan ku ez ê li gorî wan û daxwazê wan tev bigerim. Gava ku hûrg û zilamên wî ev dîtin, kêfa wan hat. Bi halekî naziktir ji cem min dûr bûn. Zêde têda neçû qîceqîş hatin bergoyê min. Hemûyan bi dengekî re wiha bang dikir. Pîplon sêlan, pîplon sêlan. Di wê navê re min dît ku çend kesên ji nav wê qelebalixê xwe nêzê aliyê min ê çepê dikin û benikên min sis dikin. Bi vî awayê ez rehet bûm. Min berê xwe da aliyê rastê û min mîs kir. Ewên li aliyê min ê rastê çawa ku ev yek dîtin bi paş ve û bi jor ve reviyan. Ji vê lehiya ku bi şid ji min diherikî bê qeza û bê bela xelas bûbûn. Piştre dest û riyê min bi tiştekî wekî melhema nerm û bêxweş firikandin. Êşa wan tîran di nava çend deqîqeyan da derbas bûbû. Gava ku xwarin û vexwarina heta qirikê jî li ser van bûyeran zêde bû, xewa min hat. Ez xilmaşî bûm. Tu nabêjî doktoran li ser fermana qiral hebê xewê xistibûn nav bermîlên avê. Gava ku ez hatim ser hişê xwe min fehm kir. 8 saetan xewa mirinê ketibû çavê min. Piştê ku min ningê xwe avêtine ser rûyê erdê, kesên ku dibînin ez li perava avê razayî me, zû zûka xeber ji qirêl re şandine. Wî jî meclîsa xwe kom kiriye, li ser min biryarên girîng dane. Girêdayîna min a baş, têrkirina zikê min û filan û bêvan. Piştre, ji bo ku min bişînim paytextê, erebeyek xusûsî amade kirine. Ji 500 zêdetir endezyar û xerat di cî da dest bi çêkirina erebeyeke mezin kirin. Ev erebe ku bi qasî 3 tilyan bilind, metre û nîvek firê, 4 metreyan dirêj bû. Ev erebe wekî somyeyekî bû û 22 tekerên wê hebûn. Piştî ez nigê xwe datînim erdê, bi qasî 3-4 saetan, gava ku gel di rê de vê erebeyê dibînin, ji kêfan dibe qîjewîja wan. Ha ew dengê ku wekî şapatekî dihat bergoyê min jî ew qîjewîj bû. Erebe ji kêlekê ve nêzî min kiribûn. Lê mesele di wê kêliyê da ku radihêjin min û dikin ku têxin erebeyê derdikeve. Ji bo vê, heştê dîrekê li 3 santîmê çikandibûn. Çingalên ku serê wan bi tayên pir saxlem û bi qasî qinabê qalind bûn, bi stûyê min, destê min, laşê min û bi qeytanên ku karkeran lefan dibûn ve daliqandibûn. Ji nav wan 900 kesên pir bi qewet hatibûn hilbijartin û ji bo ku min têxin erebeyê hatibûn peywirdar kirin. Tam di 2 saetan da xwe bi tayên dîrekan ve kişandine û ez xistime erebê. Piştre jî ez baş girêdame. Gava ev tişt dibûn û diçûn, ji ber wî dermanê ku xistibûn nav ava min, ez di xeweke giran debûm. Tew 1500 hespên herî gir û bi qasî 4-5 tilyan bilind xistibûn ber erebeya min.
Piştî em ketin rê bi 4 saetan şûn da şiyar bû. Ew jî piştî bûyereke qirdikî. Tekerek erebeyê xirabûye. Ji bo ku tamîr bikin sekinîne. Çend ciwanên ji wî warî ez merak kirime û ji bo ku min bibînin hatine ser erebeyê. Hêdî bi qasî ku min şiyar nekin nêzî serçavê min bûne. Xortek ji wan di alaya pasvanan de efser bûye. Wî xortî serê qamişê yê tûş di qulika bêvila min re biriye. Herha zêde gihîştiye ku ez pişkiya me. Leşker ji hilma min a xurt û ji dengê pişkandina min tirsiyane û reviyane. Gava ku ez şiyar bûm min meselê fehm kir. Asoxî wê rojê heta êvarê em gelekî dirê de çûn. Gava reşahî ket erdê ji bo ku em bêhna xwe bidin em sekinîn. Bi tîrêjên rojê re qefle dîsa birê ket. Ber bi nîvro em 150-200 metreyê gihîştibûn nêzê deriyê bajêr. Qral bi peywirdar û xebatkarên xwe re hatibûn pêşwaziya min. Şêwirmendên wî yê nêz nehîştin ku qral bê ser min û bigere. Nehîştin ku ew xutê xe talûkê. Li ciyê ku erebeya min sekinî bû, parêzgehek kevnar hebû. Ew avahiya herî mezina welêt bû. Beriya çend salan navê vê parêzgehê xerabû bû. Ji aliyê gel ve lanetkirî dihat hesibandin. Xeml û alavên tê de ji holê rakiribûn. Êdî ew der ji bo karên li ser piyan dihat bikaranîn. Ha ez ê li wir mabûma. Deriyê destpêkê li bakur dinêrî. Bilindbûna wê metreyek hebû yan jî tune bû. Firehbûna wê jî piçekî ji metreyekê zêdetir bû. Min dikaribû ez li ser qelefîskan lingê xwe bi erdê ve kaş bikim û di derî re herim û werim. Li her du aliyên derî du pace hebûn ku ji erdê ve bi 5-6 tiliyan jî nebilind bûn. Çilingarên qiral nod û yek zincîr bi deriyê çepê vegirêtin. Her yek ji wan zincîrên ku dişibiyan kosteka saeta jineka Ewropî bi qasî kosteka saeteka stûr bû. Serkên dinên vê zincîrê jî bi 36 xilqan li çîma min a çepê xistin. Li hemberî kolanê kelehek hebû. Tam li hemberî perestgehê. Qederê 20 metreyê dûr bû. Bilindbûna wê kêm zêde metreyek hebû. Kral û welatiyê wî ji bo ku min darî bikin derketibûn ser wê. Lê min ew nedidîtin. Zêdeyî 100,000 mirovî ji bo ku min bibînin ji sûrên bajêr derketibûn derve. Li gel ku 4 aliyê min pasvan bûn, bi texmîna min hejmara kesên ku derence dispartin û dihatin ser min nekê midey hezarî bûn. Axirê zêde neajot. Ji bo çalekiyên wiha fermana cezayê dardekirinê derxistibûn. Piştî ez li zincîrê xistim, peywirdaran ew tayên ku bi min vegirê didan jê kirin. Êdî pê ew lebûn ku ne pêkanê ku ez zincîran biqetînim û birevim. Ev zincîra ku bi 4 tiliyan bi wêdetirê derî ve hatibû girêdan, destûr didan min ku ez li ser qelefîskan bi kaşkaşî tê kevim derî û di nava perestgehê de xwe dirêj bikim. Ez bi xemgînî û keser rabûm ser xwe. Gava min derdora xwe nêrî, bêhna min fireh bû. Nayê bîra min ku heta niha min menzereyeke ew qasî xweşik dîtiye. Çolên hêşîn wekî xalîçeyeke ripî rast li hemberî min dirêj kirî bûn. Dora hemû zêviyan sênc kirî bûn. Mezinbûna wan zêviyan bi piranî ne zêdeyî donimekî bûn. Di nava zêviyan de dehlên biçûk hebûn. Bajar li aliyê minê çepê mabû. Milê nêrî, weka tabloyekî bû. Dirba silûetên bajêrên li ser sehneyên şanoyê dida. Min li aliyê din lebatek ferq kir. Qiralê hêja ji kelehê da diket. Li hespê xwe swar bû û ber bi min vehat. Bêguman hespê di bin wî de başkedî kirî bû. Lê wî hespî heta niha kesî wekî min tirtire nedîtibû. Wekî çiyayekî bilind bûm ez li gorî wî. Bi carekî re rabû pêdarê. Xuya bû ku qiral swarek baş bû. Bi carekî re xwe bi dezgînan vegirt. Tavilê leşkerên starê hatin pêve. Heta wê kêlîkê qiral xwe li ser zenguyan kiribû teht. Leşkeran hêdî hesp meşandin. Hebekî li hemberê min şoxlekî qiral min bi temamî bibîne sekinîn. Qiral hêdîka ji kihêla xwe daket û bi heyranî li min nêrî. Wekî ku bibêje ez hîvza xwe bikim, xwe nêzî min nekir. Bi qasî dirêjayiya zincîrên min dûrên min ma.
یکی بشرا وی وکری بو. من دید فرمانان لدو هف ددین لدورا خواه. پیره دناوا قابل مزن دا لگور وان خوارن و وخوارن جور بجور آنین که او لسر تکرم بجی کربون. حساب خواه لگور داخوازین من کربون. لو ماجی پیشی آشبیج و کلیلوان پیوردار کربون. قدر 20 قابی هبون که ده هندر وان ده گوشت هبو. من همو بجاره کی را پاکش کرن. دور هاتبو سر و خوارنین ده شربکانده. بقاسی 10 شربکان هبون. من همو والا کرن قابه کی و من او بسر خدا کر. هر کسی لمدنیری. خانم قرال، پرنس و پرنسسین جوان، هنکی بویدتر افسرین قصری، لتنیشتا وان خانم وان جوان و خوشک. نها از جوارا بحثا قرال بکم. قرال جوان کسین لور بچکی دریشتر بو. لیوی دریش بونه تیر دکر که ترسا خواه بده در دورا خواه. وچهی وی حشک و هزدار بو. لیوین وی داگرتی بون. بیولاوی ده شکل نکل قرتله ده بو. رنگ چرمی وی زیتونی بو. سکناوی تیک بو. بدناوی لحفهاتی تفگرین وی نارین بون. خویا بو خورتانی خویا پیشین لپی خواهشت بو. 27 سالی بو. 7 سالین جیانا خواه دناوا کیفه دا بهراند بو. دشار دجی اخلبه بسرکتی و سرور بو. جبو کو از وی برحتی ببینم من خوال عرده به آلیه کی و دریش کربو. من سرچاوی خواه آنی برانبره وی. دوراهی ناو برامه نبقاسی 9 متره کی بو. جبر کو پشتی وی روژه گلک جاران من قرال خسته بو کفا دستین خواه نه پیکانه کو از دو گوتنین خواه دا شاش ببم. کراسی لوی قماشه کی ساده بو. نیو اوروپی نیو روشلاتی هات بودروتن. ده سری وی دا کمزرخه کی زیرین هبو. ده دستین خود دا شوره گرته بو که گر من زنجیره خواه بقتانده و ایریش ببرا سر جبو خواه پاراستنه او جکودان که خواه درخسته بو. شور به گوهران خملانده بو. دستو کودان که ویجی زیر صافی بو. هل بد درجایی وی لگور قرال بو. هما بقاسی 3 تلیان بو. دنگ قرال زراف بو. نرم و پاقش داخفی. اجپیا بوم جی دنگی وی باش دهات من. جنو عسیزاده این قصره جلیم پر خوشکل خواه کربون. مروف دو گوت قی لجیه که لی سکنینه کراسه کی فره و بسیما زیر و زیوان موتیف کری هاتیه راخستن. قرال هیجا چند جاران تشتن جمن را گوتن. بقاسی که من جتفگر دست و ریه وی فام دکر من جیهیم برسف ددان وی. لیمه دکر ندکر متام جهف فهم ندکر. لجم وی هین کس دنجی هبون که من جلی وان پی درد خست که راهی بود دادناسن. قرال امر لوان کر که دا که بمن را باخفن. همویان جی تشتن دگوتن. من جی هر زمانی تشتن جوان را دگوتن. به فرانسی، ایتالی، سپانیولی، لاتینی، فلمنکی و لینگویا فرانکا. اف زمانی که جرا دگوتن لینگویا فرانکا به تکیلی فرانسی، ایتالی، سپانیولی و رومی درکتی هوله و اف زمان عجب اغلب جعالی بیانی ولاتین روشلاتا ناوین و روشلاتا نیز و تیبکارانین. من او زمان جی جربان لیتو فیداوی نبو. و هولدانا فهم کرنه 2 ساعتان بردوام کر. پشتر افسرین قصری از هشتم و چون. جبو گلی که دخواست من جنیز و ببینن خوانکن یک و جانبازی یک بمن نکن کومک پاسوان دانیم با من. هنکان به حدیه که تیران باویجن من جی کر. هندک مابوتیره که جوان چاوه من کور کربا. سرهنگین لشکران جوه روشی پر هرس بو. لو ما 6 کسین که سرکشی کربون داگرتن. هر حال جبو وان جزایه که چیتر ندیتو بون لو ما اودان گریدان و تسلیم من کرن. لشکران بسر رمی خواه او دفاندن برمن. گاوا که بقاسی از وان بدست خواه بگرم نزی من بون من او بدستان گرتن. من پی جوان آویتن بریکا چاکت خواه. من جیه ششان را جی حرکت وها کرن که ویدگوت قی ازده ویب ساخی بخم. ربنو دکر قاش. به دست خواه دنجی من کیرکا خواه درخست. گاوا سرهنگ و افسرین دنجی او یک دیتن به ترسکا مزین کتن. جوان و بو از دیمیرک سرجی بکم. لی من دجی دا داوی لترسوان آنی. به devlikenî min li wan nêrî, bi kêrika xwe jî min tayên ku mêrik girê dabûn jê kir û pişt re jî min hêdîka ew danî erdê. Ji tirsan yan jî ji kêfan nizanim, lê rev û bazdanekî wisa lotikvanî kir ku nayê gotin. Efsaran fehm kiribû ku niyeteka min a xirab tune ye.
من ew zêde neseknandin. Min yên ku di berîka xwe da jî yek bi yek derxistin û berdan. Van tevgerên ku di rehmiya min nîşan didan, kêfa gelanî bû. Piştre ev bûyer li qesrê jî tê bîstin. Min fehm kiribû ku piştê vê bûyerê êdî tirs û gumanên wan yên li hemberê min nemabûn. Ji min hez kiribûn. Ji xwe mebesta min jî ew bû. Min tifaqek wiha dixwest. Çi qas merakdar hebûn ji bo ku min bibînin hatibûn wir. Ji feqîran heta dewlemendan. Ez ji her kesî ra bûbûm merakek. Ji ber vê gund jî hema vala bûbû. Kar û barê mal û erdê xwe li wir hiştibûn û kom bi kom dihatin serdanê. Qral dibîne ku ev rewş tesîrê li aboriya welêt jî dike, di cîda fermanekî derdixe û tevdîran distîne. Li gor fermana wî, mirov dikaribûn bên min bibînin. Lê qedeh xebû ku wextekî dirêj darî min bikin. Her wiha bêyî destûra qesrê divê tu kes zêdeyî 5 metreyê nêzîkê min nebe. Wê destûr jî bi pereyan bêdayîn. Helbet ji ber ku gelekan dixwest mijnêz ve bibînin, dewletê jî bi saya vê yekê ji xwe re kar dikir. Gava ev yek dibûn û diçûn, qral jî ji aliyeke din de dest bi fikaran dike. Bêka ew ê çi ji min bikin? Meclîsa xwe kom dike, di derbarê min de nîqaş û boçûnan vedikin. Gelekî bişûn de, li gor ku dostekî min ê ku di nav sirên dewletê de ji rêveberên jor, digot qesir ji ber min di nava gelek zehmetiyan de mabû. Di wê tirsê de bû ku gava ez zincîrê xwe biqetînim û azad bimînim, ez dê xerabiyan li wan bikim. Ketibûn wê tayê ku ez ê ji ber xwarin û vexwarinên xwe topê li wan rakim û ez dê bikim ku welatê wan li ber xelayê biçe. Wextekî fikirîne ku min ji birçînan bikujin. Yan jî tîrên jehrî bavêjin dest û rûyê min û min bikujin. Ji dilrehmî û hinekî jî ji tirsan tiştekî wiha nekirine. Sedema tirsa wan jî ew bû ku gotine belkî meytekî ewqas mezin bêhn û pîsîtiyê belav bike, lewra nexweşiya webayê derxîne û mirov bi vê nexweşiyê bikevin û bimrin. 600 kes dabûn ber xizmeta min. Ji bo xwarin û vexwarina wan her meh pere dida wan. Ji bo ku têda razên û bisitirin, li her du aliyê deriyê dervayê mala min kom vegirtibûn. 300 terzî ew ê ji min re cil û bergên li gor edetên welat bidrûtane. Wê zanyarên qiralê hêjayên yên navdar jî zimanê welatê xwe hînê min bikirane. Wê gelek caran hem hespên qiral hem jî yên asîlzadeyan anîbûna pêşberê min da ku ew hînê min bibin. Di nava 3 hefteyan da ji aliyê hînbûna zimanên wan ez pir pêş veketim. Qiral gelekî caran dihate serdana min. Carnan alîkariya mamosteyan ziman dikir û dest jî dida min. Ez êdî bi qiral re kêm zêde diaxivîm. Gotinek ji wan gotinên min ên pêşî jî daxwaza azadiyê bû. Pêşî min hewil dabû ku hînê pey va azadiyê bibim. Her roj min li hemberî qiral ev gotin dikir. Qiral her carê ev bersiva ku jê ditirsiyam dida. Azadiya min wê ne bi carekî re, bi demê re çê bibe. Divê berî her tiştî min son bixwara ku ez ê zirarê nedim welatê wan. Di zimanê wan da ev gotin wiha bû. Li muskelmîn peso desmarlonem pose. Kralê hêja dixwest ku gava li ser min geriyan ez dengê xwe dernexim û li ber wan ranebim. Dibe ku çek bi min re hebûye. Tew çekek li gor dêwekî wekî min ji bo welatê wî ma ne xetereyeke mezin bû. Piştî van gotinên dilpak divê ez jî bi sernermî tev bigerim. Min ji qiral re got hewce nake ku li min bigerin. Dikarin bi min ewle bin. Ez rabûm, min berîkê xwe vala kirin û cilên xwe ji xwe kirin. Min ev bi zimanê wan û bi îşaretan ji wan re got. Axir bi ser ketim. Tiştên ku ji min re digotin bi kurtî ev bûn. Ji niyeta min a pak bawer bû. Lê ew ê pêşniyaza min nepejiranda. Li gor zagonên dewletê divê di peywirdar li ser min geriya bûne. A rastî dizanibû ku bê destûra min dê nikaribûn vê yekê bikin. Gava peywirdarên xwe şandin cem min, ew ê ji min bawer biya ku ez ê zirarê nedim wan. Çi tiştê ku ji min sendibûn, gava ez ji welatê wan derkevim, dê li min vegerînin, an jî bedela wan tiştan bidin min. Min jî soz da wan ku ez ê ji wan re rastgo bim û alîkariyê bidim peywirdaran.
من di peywirdarên ku hatin ba min xistin kefa destê xwe. Pêşî berîka çaketê xwe, dûra min ew xistin hemû berîkên xwe. Niyeta min tune bû ku ez wan têxim du berîkên biçûk û ê veşartiyên şalê xwe û bihêlim ku li wir bigerin. Ji ber ku çend tiştik miştikên ku ji xeynê min dê bikêrê ti kesî neynê di wan berîkan de hebûn. Di yekî de saeta min a zîv hebû, diya din de jî kîskek hebû ku çend pereyên zêr têde bûn. Peywirdaran li ser kaxiza ku bi xwe re anî bûn, lîsteya tiştên ku di berîkê min de derxistî bûn nivîsandin. Gava ku karê wan bi dawî bû, ji min xwestin ku ez wan deynim erdê da ku lîsteyê bidin qiral. Pişt re min ev lîste wergerand îngilîzî. Di lîsteya wan de bi navê Queenbus Filestrin kala min kiribû. Wateya wê zilamên qerase bû. İngilîziya lîsteyê wiha bû. Di lêgerînê de perçeyeke qumaşê ku ji berîka rastê ya çaketê zilamê qerase derket, bi qasî ku salona herî mezina qesra qiralgehê raxine mezin e. Ji berîka çepê jî me sindoqek qerase dît ku devikê wê jî zîv bû. Me nedikarî ev sindoq ji ciyê wê rakiriba. Me ji zilamê qerase xwest ku ji me re veke. Vekir. Em ketin hundirê sindoqê. Em heta kabokê di nava tozê daman. Ser û çavê me ji toz û dûxanê hew xuya dibû. Ji ber vê tozê em her du jî dûdirêj pişikîn. Di berîka rastê ya êlekê zilamê qerase da me paketek pir mezin dît. Paketek ku ji tiştên li ser hev pêçandî, zirav û spî çêkirî bû. Bi werîsekî saxlem hatibû girêdan û bi xetên reş deqandî bû. Bi ya me ev xetên ha çend nivîs bûn ku herfên wan bi qasî nîvê destên me bûn. Di berîka çepê de tiştekî wekî amûrekî hebû. Ev tiştekî balkêş bû. Li aliyek wî 20 sing hebûn. Di şibiyan sêncên li dora qesrê. Ji ber ku her tiştê me dît, me mecbûrî jê dipirsî. Lewra em fikirîn ku zilamê qerase betilî ye. Me nexwest em wî zêde aciz bikin. Lê me fehm kir ku bi vê amûrê porê xwe şeh dike. Di berîka rastê ya şalê wî de me dîrekek ji hesin û hundirê wî kolandî dît. Parçeyek dar bi serî wî ve kiribûn ku ew ji dîrek mezintir bû. Li ba dîrekê hesin, dîrekên mezin hebûn ku bi şiklên ecêb jê kiribûn. Me pê dernexist ku ew çi bû. Ji berîka çepê jî me tiştek di şeklê wê de derxist. Li aliyê rastê berîkek mezintir hebû. Me di hundirê wê de hîn metal dîtin ku gulover, penik û rengên sor û spî bûn. Ên gir jî hebûn, ên hûrik jî. Gelek bûn. Me xwest ku em rahêjin wan lê giran bûn. Me nikaribû. Me bi zorê rahişt yek du yên hûrik. Di berîka çepê de du dîrek hebûn. Ripî reş bûn. Bi çal û mitik bûn. Ji ber ku em daketibûn binê berîkê, me nedikarî em bi rehetî biçin û xwe bigînin serserê wan dîrekan. Yek ji wan bi tevahî paçkirî bû. Li ser ya din jî tiştekî bi qasê du însanên mezin, spî û gulover xuya bû. Parçeyên polayê xistibûn nava her du dîrekan. Li gor fermanê me zor da zilamê qerase da ku wan pêş me bike. Dibe ku xeternak bûn. Zilamê qerase ew ji qutiyê derxist û pêş me kir. Tu nabêjî yek ji wan nanê xwe jê bike ya din jî ji bo rûyê xwe kir bikeye. Di berîkên wî yê din de jî hebûn. Me nedikarî em biketane hundirê wan. Ev berîk ji jora paçê li newqêva vekiribûn. Wek di gelîştokan bûn. Giraniya nava wî ev berîk baş standibû. Ji ya aliyê rastê zincîrek daliqandî bû. Li serê zincîra ku di hundirê berîkê de mabû, me amûrek ecêb dît. Me xwest ku derxîne û pêş me bike. Di şibiya sêniyek stûr. Nîvê wê şeffaf, nîvê din jî zîv bû. Li aliyek wê beşek xêskirî hebû ku di şiklê xelekekê de bû. Me xwestibû em destê xwe bidin wan, lê tiliyên me li wî tişta şeffaf ketibûn. Destê me pê nebûbû. Zilamê qerase ev amûr pêş me kir. Dengek wekî aşê avê jê dihat. Tu nabêjî zilamê qerase heta bi vê neşêwiriya tiştek nedikir. Wiha got. Tiştek wekî berdevkê xwedê bû ev amûr. Hemû karên xwe li gor îşaretên wê amûrê dikir. Her çi qas baş hîne zimanê me nebû be û dibe ku me kêm ji hev fehm kiribe, dîsa jî bi texmîna me ev amûr xwedayê zilamê mezin e. Ji berîka xwe ya çepê torek mezin derxist ku têra masîvanekî hebû. Ev tor wekî kîsekî dihat girtin û vekirin.
Ji bo pereyan ev kîsik dihat bikaranîn wiha got. Di hundirê wî de parçeyên hesinî û stûr hene. Tu nabêjî ev pere bûn. Biya me ger ev zêrên safî bin gelekî giranbiha ne. Li gor fermana qiralê me yê hêja piştî ku em li berîkên zilamên mezin baş hûr bûn û geriyan me kemberek pir mezin di newqa wî de dît. Dibe ku ji çermê heywanekî hatibû çêkirin. Li aliyê çepê yê kemberê şûrek bi qasî 5 zilamên dirêj daliqandî bû. Li aliyê rastê jî wekî kîsikek ya jî tûrikekî tiştek daliqandî bû. Me ew daxist û li hundirê wî nêrî. Bi du aliyan veqetandibû. Di her yekî da 3 zilam bi rehetî dikaribûn bi cî bibûne. Di hundirê yekî da giloverên ji hesinê giran hebûn. Her yek ji wan bi qasî serê me bû û encaq zilamekî bi qewet karibû rahiştbûya yekî. Di nava perçê din me komek hebên reş dîtin. Ev ji wanên din ne mezintir ne girantir bûn. Qedera pêncî hebî me dikir kefa destê xwe. Ev tiştên ku me li jor rêz kirin, lîsteya tamek ku me li ser zilamê qirase dîtine. Di lêgerîna me da zilamê mezin fermanên qiralê hêja bi rêzdarî pêşwazî kiriye, li hemberî me nazik û kubar tevgeriyaye. Ev lîste di ser demên bextvekiriyê qiralê hêja di meha heşt û nehan roja çaran da hatiye çêkirin û ji terefê me ve hatiye îmze û morkirin. Klefrin Frelok, Marsi Frelok. Lîste di huzûra kral da hat xwendin. Qiralê hêja bi nazîkî ferman da ku amûrên xwe radestê wî bikim. Pêşî şûrê newqa min xwest. Min tev kewdankê ji şûtka xwe derxist. Wê kêlikê dora me bi 3000 leşkerên ku berê tîr û kevanên xwe dabûn ser min dorpêçkirî bû. Tu nabêjî qiral wiha xwestibû. Ez pê jî nehisiyabûm. Min çavên xwe ji qiral qut nekiribûn. Qiral emir da ku şûr ji kewdankê derbixim. Ji ber ku bi ava deryayê şil bûbû, bi çend ciyan zengar girtibû lê dîsa jî dibiriqî. Gava ku leşker çav bi şûr ketin ku dibin tîrêjê rojê da çawa dibiriqe, hew xwe girtin, ji tirs û şaşwaziyê qêjînî bi wan ket. Ji bo ku min şûr bi çep û rastê ve diziviran, şewqê dabû ser çavê wan. Tirsa wan jî bi vê yekî zêde bûbû. Qiralê bi sebir bi qasî leşkerên xwe dibin tesîra şûr de nema. Çavtirsiyayî nebû. Xwest ku ez şûrê xwe têxim kewdankê. Min biya wî kir. Bi îşaretan got ku kewdankê bi qedera 6 metreyan ji zincîrê xwe wê de bavêje. Min hêdîka avêt. Xwest ku hesinê qulkirî ango demançeya min bibîne. Min ew jî derxist. Dixwest ku bibîne bê çawa tê bikaranîn. Heta ji destê min hat min jê re got. Lê fehm nekir. Min jî xwest ku bi cerbandinê wî baş li ber bixim. Kîskê barûdê di berîka min de bû. Hingî kîskê min ji dandî bû, yên di hundirê wî de bi rojan di nava avê de bimana şil nedibûn. Min derxist. Min barûda ziwa dagirt. Pêşî me bi qiral da fehm kirin ku tiştekî tirsê tune ye û pişt re min gule berda. Helbet min berê serê guleyê lûleyê dabû hewa. Vê carê ji tirsan bi sedan kes wekî miraran ketin erdê. Qiral tenê li ser piyama. Lê ew jî kêliyekî nehat ser hemdê xwe. Çawa ku min kewdankê xwe dabû, min demançeyê xwe jî dan. Dûre min kîskê barûdê û gulle hêdîka danîn erdê. Ji ber ku barûd dikare bi çirûskekê biçûk qesrê tev bifrîne hewayê, min ji wan re got ku kîsik ji agir dûr deynin. Pişt re min saeta xwe da qiral ku ew wê saetê pir merak dikir. Qiral du pasvanên dirêj hilbijartin. Ferman dan wan ku saetê li şivekê girêdin û li ser milên xwe bar bikin. Li dengên ku tîrika xulekê derdixist û hereketên wê behitî mabû. Xwest ku zanyar rave bikin. Lê wan jî angaştên ku hev nedigirtin li pey hev gotin. Dor hatibû ser tiştên minên din. Min kîskên pereyan ku têda ney hev zêr û tiştinên din hebûn, pereyên xwe yên zîv û paxir, dûzan û kêrik, qutika zîva tûtûnê, lênûska bîranînan û desmalka xwe yek bi yek derxist û da wan. Ji nav wan rahiştin şûrê min, demançeya min û kîskê min ên barûdê. Li wesayîtan bar kirin û birin depoya qiralê hêja. Yên din jî ji min rehiştin. Min tiştên din, ên ku di berîkên min de nedîtibûn, pêş qiral nekirin. Ev ne tiştên girîng bûn. Berçavkek ku carna min dida berçavê xwe, dirbûnek biçûk û çend tiştik miştik bûn. Wê ev tişt ne bi kêrî qiral, ne jî bi kêrî gelbihatana.
جبر ویجی اف نای وی واته کو جبو من افتش وان و شارتنه من سوزا شرف العردی خستیه. کرکو من افتش بدانا وان بلکی او شکست بونه. جبر وی ترسه من افتش جبریکا خودر نخست و نداوان. از به هیوی بوم که گر من تاثیرک باش لسر وان بهشتا از دمک نیز دجی آزاد ببوما. حنونی و تفگرین من لسر قرال جی لشکر و گلی وی جی باندوره که ارینی کربو. جیه که از پالدایی بوم من پنشش کس جوان دخستن نافکفا دست خواه و من دهشت که لگور دل خواه لوتکان باویجن. تو زاروکان دناف پوره من دا بچافگرتین که جدلیستن. روژه که قرال هیجا خواست که دل من خوش بکه. لسر چند لیستیکین ولات خواه فکری. لیلیپوتیان دوان لیستیکان ده به هسته یک مزن نتوین دن لپاش خواه دهشتن. لیستیکا وانا که هری زیده کیفه ده داجی جانبازین سر بنی بون. لیستیکک لیستیکک به آرمانج. به تنه او کسین که دخواستن ورن سر کارین مزن آنجی تیکبن چاوه قصره دکارن به لیستیکه بلیزن. برندام وکی که تیکبن ازمونه کی دکتن لیستیکه. گاوا کو پیوردارک جو مقام بلند بمرا یانجی جکاری خو بهاتا درخستن جبو هر مقام کو والا دبو پنشش برندام دردکتن. اوان کسان پیشنیاز دکر کو جانبازی لسر بنی بکن و به وی آوایی جی قرال هجا و مزنین قصری کف خوش بکن. که جوان بی کو بکه و عرده لسر بنی زدتر لوتک بدانا او ده سر و مقاما والا. قرال هجا گلک جاران وزیرین خوش دخستن و عزمونه. قرال بانگ لوزیران دکر دا که لسر بنی جانبازیان بکن و وی قانح بکن که او هیجی لسر خونه و جهاتینه. وزیر دارایی فلیپ ناب جبر که لسر بنی جحمو وزیرین دن بتلیه که جورتر و هول بوبو بناو دنگ بوبو. بیا من دوست من سکرتری گیشتی پرسکریکن تایبت پشتی فلیپ ناپی ده هولبونه دا یه هری سرکفتی بو. جو آرشیوین دولت دهات فهم کرن که دوان شاهیان دا گلک جاران قضاین خراب جی قومینه. شاهیک دنا لیلیپوتان جی تنه دناوبرا قرالیچه و سروک وزیر دا چید بو. قرال تاین شین، سور و کسک دانین سر ماسه که. تاین زراو و هوریشمی که هر یک درجایی 6 تلیان ده بون. افتا خلاطین قرال انجبو حسکرین وی بونه. ده دستی قرال دا شوک هبو. او راست به آلی عرده وگرد. ین که کتن پیش بر که یک به پیش وچون. گاوا که قرال شف دریش کر خواج سر قویزاندن، گاوا که شف داخل جی خواد بن را قجکاندن. گلک جاران اف حرکت دوباره کرن. یکو ده قواستن دا هری خورد بو و ده قجکاندن دا هری زیده لبر خدا هوریش ماشین به دست خست. ده پیشبر که دا یه دویم هوریش ما سور، سیم جی هوریش ما کسک به دست خست. هر کسی که به سر کد لجه خواه دو جاران زوری و تای خواه لنوقا خواه پیچاند. هما ببیجه لنوقا هر کسی که لقصره ده مقام بلنده بون اف پشتک هبون. هسپن لارتشه و ین لآخر قرال هجا ایدیج من ندترسیان. حتی بیترس دهاتن حتی برنگی منجی. از دستین خوداتینم عرده، سواری جی هسپن خواه جسر من دقوزینن. هلبت او جی لسر پشتا هسپه. روژه که از فکریم که از جی قرال هجا را شایه که حتی نها هیچ ندیتیه لدار بخم. من جی قرال رجا کرکو جمن را دستوریا گوپاله کی دا و دو 2 متر دریج بونده هنک شف بینه. ده جهت گازی برپرس دارستانان کر. فرمانا خدا. آدنا روژه شوین که مخواسته بون آنین. من جناوا وان شوان راهشت نی حبان و باش به عرده و کتا و من چارگوشه یک ده 2 متر و نیوان ده چکر. پشتره من راهشت 4 شویندن. من لهمبری هف شغل که جو عرده به 2 متریان بلند بن ده 4 گوشه انده کتا. پیرا من دسمالا خواه لده شوین لعرده چکان دیگراند. حتی که وکی چرم داهول بشده مشداند. 4 شوین که 5 تلین ج دسمالی ویده تر بون و من اول همبری هف کتابون جی قراق چه دکرن. من جی قرال را راگهاند که دورا سواریان هاتیه. من جی خواست که 24 سواریان خوین هری باش تول هست پیوان درخین سر دسمال دشته. قرال هیجا پیشنیازا من عجباند و دجیه ده فرمانده. سواری هاتن. من به دستین خواه او به هست پیوان را یک دانین سر دسمالی. پشتی که سواری به ترتیب ریز بون،
bi du koman veqetiyan. Manevrayên şer kirin, tîrên telîmê avêtin. Şûrên xwe ji kevdanka wan derxistin û rabûn êrîşan. Komek reviya, komek din bi dû wan ket. Êrîş ve kişîn. Qiralê hêja ji vê şahiyê gelekî kêfxweş bû. Ferman da ku çend rojan li ser hev ev şahî dubare bibe. Bi ser de carekî ji min xwest ku ji bo fermanê bide ez wî jî bibim jor. Xwest ku qiralîçe jî vê şahiyê ji nêz ve û baş bibîne. Ji bo vê ez bi zor qanih kirim ku qiralîçeyê tevê texterevana wê ya girtî bi qasî metreyekê dûrê şahiyê bi destê xwe vebigirim. Mala Xwedê ava ku di van şahiyan da tu qeza û nexweşiyên girîng çênebûn. Berya ku ez bigîjim azadiya xwe bi du sê rojan bû. Ez dîsa mijûl bûm ku kêfa esîzadeyên qesrê bi tiştên wiha niwaze bînim. Di wê kêliyê da şandayek hat. Xeberek ji qiral re anî. Xeber ev bû. Çend welatiyên qiralê hêja gava ku li peravê li nêzê ciyê ku ez girtibûm digeriyan, li erdê tiştekî gelek mezin bi şiklek ecêb û reş dîtine. Qeraxên wê gilover bûne. Bi qasî odeya razanê ya qiralê hêja mezin bûye. Tirsiyane ku ew candar be. Bi talûke be û zirarê bide wan. Pêşî li ber hespan ji dûr ve lê nêrîne. Pişt re li dora wê geriyane. Fehm kirine ku tiştekî bêruh e. Çûne ser wê. Serê wê penik û rast bûye. Gava bilningê xwe pêl tepika wê kirine, wî wextî fehm kirine ku hindirê wê vala ye. Axir giyane wê baweriyê ku ev tişt aydê zilamê qirase ye. û ger qiralê hêja gava bilningê xwe pêl tepika wê kirine, wî wextî fehm kirine ku hindirê wê vala ye. Axir giyane wê baweriyê ku ev tişt aydê zilamê qirase ye. û ger ku qiralê hêja fermanê bide, bi 5 hespan wê bikaribin wî bînin huzûra wî. Li gor gotina wan, min di cî de fehm kiribû ku ew tişta ku dîtine şewqeya min bû. Piştî qezayê gava min ningê xwe avêt bû ser rûyê erdê, ez şaşopaşî bûm. Gava ez di keştî û filîqeyê de bûm, şewqeya min bi tayekî li stûyê min vegirê dayî bû. Tê hêşê min ku gava ez derketim ser rûyê erdê, min tayê şewqeyê di stûyê xwe da hîs kir. Piştî ku min ningê xwe avêt erdê, min xwe kaş kir, perav derbas kir û hatim ciyekî hêşîn. Tayê şewqeyê qetiya bû. Ji ber ku ez jî ne li ser hişê xwe bûm, min ne ew ferq kiriye, ne jî şewqa aniye bîra xwe. Di cî da min hewil da ku ez bi qiralê hêja bidim fehmkirin ku şewqet çi ye. Min ji qiral xwest ku fermanê bide da ku wê bînin. Adina rojê şewqeya min hat. Perîşan bû. Di qeraxên wê de bi qasî tiliyekî hundir de du qul vekiribûn. Tew çingal jî bi wan vekiribûn. Ev çingal bi werîsekî dirêj li hevsaran girê dabûn û bi vî şeklî ji nîv mîlî zêdetir şewqeya min bi erdê ve kaş kiribûn û anîbûn. Piştê bûyerê bi 2 rojan bû. Qiralê hêja li şahiyekî gelekî ecêb fikrî bû. Ferman da ku qiteyên bajêr û derdorê bên amadekirin. Ferman da min jî ku divê ez heta bikaribim çîmê xwe ji hev vekim û wekî peykerê Klosus rawestim. Fermandar bi tecrübe li generalê xwe zivirî ku ew parêzgerê min jî bû. Ferman dayê ku qiteyên xwe bi pîr û pergal bike û di nava çîmê min ra derbas bike. General di cih da fermana xwe da. Siwarî bi 16 refan, piyade jî bi 24 refan rêz bûn. Efserekî ku ala Lîlîpûtê hil digirt, çû pêşiya qiteyan. Leşkeran serê rimêlên xwe bi pêş ve birin û ketin sekna Amedebaşiyê. Bi fermaneke nû meşê dest pê kir û pêra trampetan jî lêxist. Meşa qiteya ku 1000 siwarî û 3000 piyadeyên pêk dihat, qiral kontrol dikir. Di nava vê jiyanê de aql û fikrê min li ser azadiya min bû. Bêka çawa û kengê ez ê bigêjim wê. Min gelek caran ji qiral re gotibû ku di tu şertan da nemimkin e ku xerabiyekê min bigîje we û min daxwaza azadiya xwe kiribû. Qiralê hêja ev daxwaz pêşî anîbû lijneya wezîran, peyre anîbû meclîsê. Wezîr û endamên meclîsê jî ez başnas kiribûm û fehm kiribûn ku ne hewce ye bitirsin. Ji ber vê jî tu kesî
ji vê daxwazê ra negotibûne. Ji xeynê Skyreş Bolgolam. Yê ku qebûl nekir tenê ew bû. Nizanim çima, lê ev zilam li hemberê min bû dijminekî mezin. Lê piştê ku baş li ber xwe da, talî razî bû. Meclîsê tev biryar da ku min azad bikin. Qiralê hêja jî ev pesend kir. Yê ku li hember derketibû, galbet bû. Ango amiralê mezin. Di karên dewletê da zilamekî zana bû. Yekê bi eks û cir nexweş bû. Ji bo azadiya min hatibû qenehkirin. Lê pêşî dê ew hin qeyd û şertên xwe bibêje û ez ê jî wan bicî bînim piştre. Skyreş Bolgolam bi xwe şertên xwe ji min re anîn. Gava ku hat wekî şahidekî di nûner û çend peywirdarên mezin jî li gel wî bûn. Şertên wî yek bi yek xwendin û ji bo her şertekî son bi min dan xwarin. Min son pêşî li gor edetên welatê xwe xwar. Dûra jî li gor zagonên Lîlîpûtê. Min bi destê xwe yê çepê bi lingê xwe yê rastê girt. Bi tiliya navîniya destê xwe yê rastê danî ser serê xwe û tiliya beranê jî danî ser qoziya guhê xwe. Min tiştên di wê kaxizê ku bi min dabûn îmzekirin de herf bi herf wergerand. Ez wê ji xwendevanên xwe re radigihînim. Qiralê qiralan ku di vê gerdûna mezin de hem jê derka coşê hem jî ya xofê ye, welatî wî li ser qadeka 5000 bilûstrûkê yanî 12 mîlî de ye, di nav hemû mirovan de mirovên dirêjtirîn, ew ê ku lingên wî pê li nava cîhanê dike, serê wî yê bilind digîje rojê, bi hejandineka serî hemû qiralan bi ricivê dixîne, wekî biharê letîf, xweşik, wekî havînê giran, wekî payîzê bi bereket, wekî zivistanê xofdar, qiralê bi qewet û bi hişmetê Lîlîpûtê. Golbasto Momaren, Evlama Gurdîlo, şefin Mûlî, Ûlî Gûl. Ji zilamê qirase ku di wan rojên dawî da ji ezmanan hatiye welatê me, van şertên li jêr pêşniyaz dike. Zilamê qirase bi fermî û zelalî sond xwar ku van şertan bicih bîne. 1. Zilamê qirase bêyî belgenameya ku dewleta me destnîşan û mor kiriye, nikare ji tixûbên welatê me derkeve. 2. Dîsa bêyî destûra fermiya dewleta me, nikare bi tu şiklî were paytexta me. Gava ku destûra fermî bê dayîn jî, piştê ku me gelê xwe bi vê haydar kir, herîkêm bi 2 saetan dikare derbasê bajêr bibe. Gava ku ew hat dê gelê me di malên xwe de bin. 3. Zilamê qirase ji xeynê kolanên navendî dê nikaribe li deverekî din bigere, dê nikaribe li nav erd û zeviyên ku genim û hilberînên din têda çandine bigere û rakeve. 4. Gava ku li kolanên navendî geriya jî, dê pê li gelê me yê delal, welatiyên me yan jî hesp û erebeyên wan û tiştekî wan neke. Bi tu şeklî dê xisarê negîjîne wan. Dê tu kesî bêyî destûra wan nexe navkefa destê xwe. 5. Gava peywirdarekî me yê postê bi lez bi ciyekî ve bêşandin, dê zilamê qirase peywirdarê postê û heywanî wî her meh bi kêmanî di rêya 6 rojan de di berîka xwe de bibe. Bi vî awayî dê bihêle ku xeber bi xarê siwaran bigêje ciyê xwe. Gava jê bêxwestin dê peywırdar û heywanî wî bi saxî û silametî vegerîne ciyê wan. 6. Dê bibe parêzgerê me û me ji dijminê me yê li girava Blefûskê biparêze. Ji bo ku hêzên deryayên bi keştiyan tarûmar bike, ku dijminên me jî ji bo ku axa me dagir bike ew amade kirine. Çi ji destî wî tê dê bike. 7. Zilamên qirase gava ku wext dît, dê kevirên mezin ku ji bo dîwarên di baxçe û avahiyên qiraliyetan da bên bikaranîn, bikşîne û alîkariya karkeran bike. 8. Dê welatên me, bi domahiya peravên me, bi gavan bipîve û tam pîvana berfirehiya erdên me derxîne. Dê vê yekî di du mehan da biqedîne. 9. Piştê bi fermî son bixwe ku dê şertên li jor rêskirî bicih bîne, dê zilamê qirase ra bi qasî ku 1728 welatiyên me pê têr bibin, xwarin û vexwarin bê peydekirin. Ji xeynê vê, zilamê qirase dê hertim bi serbestî bikare were huzûra me, dê ji dilgermiya me ya li hemberî xwe
her tim bikare Sûdê werbigire. Ev belgename li qesra Belfa Borasê di roja 12 a meha nodû yekê ya serweriya me da hatiye nivîsandin. Her çi qas hîn şertên ku ji niyeta xeraba Amiralê mezin Skyreş bolgolan pêk hatibûn, nelgorî şanaziya dilê min bû jî min sond xwar ku hemû şert û mercan bi cih bînim. Piştê ku min îmze kir, zincîrê ku bi min ve bûm vekirin. Êdî ez azad bûm. Ez gîştî bûm azadiya xwe. Qiralê hêja jî bi hatina xwe ya merasîmê ez şanas kiribûm. Min jî li ser vê yekê xwe avêt lingî wî û min spasiya wî kir. Wî îşaret da ku ez di cî de rabim. Bi gotinên xweş li ber dilê min geriya. Rave kir ku bi min ewle ye ku ez dê dilsoziya xwe bidomînim û texmîn û hêvî dike ku di dawiya vê de dê fersendên baş tê kevin destê min. Li dawiya şertên ku ji bo azadiya min danî bûn, biryarek hebû ku ez dixwazim xwendevanên min bala xwe baş bidin wê. Li gor wê biryarê her roj ji xwarin û vexwarinên ku ji aliyê qiral ve dihatin kirin, bi qasî ku 1728 lîlîpûtî têr bike bidine min. Min pir merak kiribû ku bê ev hejmar çawa dîtibûn. Piştê wextekî ez bi saya hevalê xwe li qesrê hîn bûm. Tu nabêjî qiralê hêja serê xwe gelekî bi vê meseleyê re êşandiye. Bi matematîkzanan bejna min bi cetwelê daye pîvandin. Pê derxistine ku bejna min 12 qatê bejna wan e. Piştê hin hesaban pê derdixin ku laşê 1728 lîlîpûtan beramberî laşê min e. Ber vê jî qiralê hêja gîştiye wê encamê ku bi qasî ew qas lîlîpûtî pê têr bibin, xwarin û vexwarinê bidine min. Ev hesap nîşan dide ku hiş û hunera qiral û welatiyên Lîlîpûtê di astekê bilind de ye. Ji bo ku ez azad bûbûm, ez gelekî bi kêf bûm. Piştê min çend rojên aram bihiran, ez ketim nava meraqan. Min dixwest ku biçim Mîldendoya paytext û li wir bigerim. Ez çûm huzûra qiralê hêja û min daxwaza xwe jê re got. Qiral di cî da destûr da min, lê şertekî ku di seneda azadiyê de derbas dibû, carekê din anî bîra min. Ez dilgorê dilê xwe bigerim, lê bi şertê ku di kolanên fireh de bimeşim û zerarê negîjînim can û malên wan. Haya gel pê xistin ku ez ê li Mîldendonê bigerim. Piştê wê bi 2 saetan jî min dest bi ger û geşta bajêr kir. Kelehên dora bajêr bi qasî 2 metreyan bilind bûn. Firehbûna wan jî bi üstek hebû yan tune bû. Erebeyek wan dikaribû di ser kelehan re bi hêsanî biçe û bi vî şeklî li bajêr hemî bigere. Li ser kelehan ji 10 metreyan carekî kûleyên saxlem hebûn. Min xweşser deriyê mezinê çepê qevizand û wiha ketim paytextê. Min hêdî hêdî her du kolan derbas kirin. Ji tirsa ku wê çaketê min li serê xaniyan sivingan bigere û zerarê bide wan, min çaketê xwe danîbû. Di bangewaziyê de gel hişyar kiribûn ku divê herkes di wextê xwe de vekişe mala xwe. Yanna gel qezayek çê bibe berpirsyarî ya wan e. Ez dîsa jî bi ballariyeke mezin dimeşiyam. Di her gavê de min li pêşiya xwe bin ningê xwe û çep û rastê xwe baş dinêrî. Serxanî û ber şibakan tije mirov bûn. Ew hatibûn li min binêrin. Min di tu gerên xwe da qerebalixiyeke wiha nedîtibû. Bajar tam çargoşe bû. Ji wan 4 dîwarên ku bajêr dorpêç kiribûn, dirêjbûna her yekî 500 gav bû. Her du kolanên herî mezin, hevdû ji navê ve dibirîn û bajar bi 4 perçeyan ji hev cihê dikir. Firehbûna kolanan metreyek 2 metre bû. Firehbûna kuçe û rêyên teng ku diwan re derbas nedibûm jî, di neqeba 12 û 18 tiliyen de bû. Gelek dikan û cihên bazarê têda hebûn. Xaniyên wan 3 an 5 qatî bûn. Qesra qiralê hêja li navenda bajêr, di neqeba 2 kolanên navendî de bû. Qesir bi dîwaran dorpêçkirî bû.
Kralê hêja destûra min dabû bi şertê ku baldar bim ku ez wî dîwarê derbas bikim û têkevim baxçe. Ji ber ku di neqeba qesr û dîwêr de mesafeyeke fireh hebû, min dikarîbû ez li baxçe bisekinim û bi hêsanî li her aliyê qesrê bibînim. Hola li derva ji çargoşeyek 40 metreyî pêk dihat. Du holên din hebûn û daîreyên qiral di holên hundir da cî girtibûn. Kralê hêja gava ku ev destûr dabû min, pir dixwest ku îhtîşama qesra xwe pêş min bike û ev yek bi eşkerayî jî gotibû. Ji ber vê yekê dibe min ew der bidîta. Piştî 3 rojan min ev ziyaret pêk anî. Min hinek amadekarî kirin. Min çend darên herî mezin yên li baxçeyê kraliyetê ku bi qedera 100 metreyê dûrê bajêr bû, bi kêrika xwe birî. Min bi wan daran ji xwe re 2 heb kursî çêkirin, ku bilindbûna wan 2 metre bû. Gava ez gihîştim hola derva, ez çûm ser kursiyekê. Min rahişt kursiya din. Min ew di ser xanî re bir û di neqeba 2 holan da danî, ku firebûna wan 8 metre bûn. Pişt re ez çûm ser vê kursiyê û bêyî ku zerarê bidim avaniya di ser re derbas bûm. Pişt re min bi darekî ku çungalek di serî dabû rahişt wê kursiya ewil. Ez bi vî şeklî hatim hola hindir. Ji bo ku serçavê min baş bedîtin, min xwe bi aliyekî ve dirêj kir û li hindir nêrî. Ev der daîreyek xweşraxistî bû. Kralîçeya hêja, prens û prenses bi xizmetkarên xwe li odeyê xwe bûn. Gava ku kralîçeyê ez dîtim, bi kubarî û şêrînî bişirî. Dûre destê xwe ji şibakê dirêjê min kir. Şeref da min ku destê wê yê xweşik maç bikim. Min di demekî kurt de her aliyê qesrê dît. Ez heyran mabûm. Ji xeynê xweşikiyên li hundirê qesrê, min hemû dewerên Lîlîpûtê, mirovên wê, edet û kevnoşopiyên wê jî nas kirin. Min şerê wanê siyasî û têkoşîna li ber rêveberiya welêt ji nêz vedît. Ev 15 roj bû ku ez azad bûbûm. Serê sibêhê redresal hat ba min. Redresal sekreterê gîştiyên karên taybet ê kralê hêja bû. Li gor ku digot, meseleyeke girîng bû. Ji ber vê dê saetekî wextê min girtiba. Gelo min ê destûr bida wî? Min daxwaza wî qebûl kir û got. Helbet, mesele çi ye? Min jê ra got ku ji bo ku dengê wî bi rehetî bibîzim, ez dê xwe li erdê dirêj bikim. Lê qebûl nekir. Ji dêlva vê xwest ku heta em biaxifin, ez wî li ser destê xwe hilgirim. Piştî min redresal danî ser destê xwe me dest biaxaftinê kir. A rastî wî dest pê kir. Ewil ez pîroz kirim. Diyar kir ku ji bo azadiya min gelek kêfxweş biye. Wî rave kir ku di azadiya min de hinekî keda wî jî çêbiye. Di vir de tesîra rewşa welata a niha jî heye. Ji ber vê rewşê serlêdana min zûtir bi encam biye û ev jî li gotinên xwe zêde kirin. Tu dibînî ku Lîlîpût welatekî wekî bihiştê ye. Wisa xuya ye ku em di nava kêf û bereketê de ne. Ev ne derewe jî. Lê du pirsgirêkên me yên mezin hene. Yek ji van pirsgirêkan ji hundir, ya din jî ji dervetê. Pirsgirêka navxweyî, partîbûna hişk e. Ya ji derve jî talûkeya êrîşek li ser welat a dijminekî mezin e. Sedema partîbûnê ji du fikrên li dij heftê. Ev heft mehin du partî hene ku dijminatiya hev dikin. Partiya Kapokbilindan û Partiya Kapoknizman. Ji bo ku ji hev cihê xuya bibin, alîgirê Partiya Kapokbilindan solên Kapokbilind, alîgirên Partiya Kapoknizman jî solên Kapoknizm dixistin piyê xwe. Kralê hêja, wekî ku tu jî dibînî, di hemû karên hikûmetê de Partiya Kapokbilindan peywirdar dike. Ger te bala xwe dabe kapokên solên kralê hêja, ji yên li derdora wî piçekî nizmtir e. Dijminatiya di navbera her du partiyan de hatiye wê radeyê ku ne bi hev re dixwin û vedixwin û ne jî bi hev re diaxifin. Partiya Kapokbilindan ji me zêdetirin.
Lê desthilatdarî bi tevahî di destê me de ye. Lê belê vê çendê dilê me dişehete ku Qiralê hêja meyla xwe dide Partiya Kapokbilindan. Baş xuya dibe ku kapokek wî jî ji ya din bilindtir e. Lewma gava ku dimeşe hinekî dikule. Li aliyê din jî girava cîranê me Bilefûskuyê heye ku ew girav bi qasî welatê Qiralê me yê hêja fireh û bihêz e. Lîlîpût û Bilefûsku ev her du hêzên mezin ji 36 mehan û vir de ketine nav şerekî xedar. Sedema wî jî ev e. Berî ku mirov hêkê bixwe divê wê ji aliyê fireh de bişkîne. Ev rêbazekî kevne û her kesî qebûl kiriye. Lê kalkên Qiralê me yê hêja gava gelekî biçûk e, hêka xwe li gor vê edetê ji aliyê fireh ve dişkîne û çawa dibe tiliya xwe jî pêra dibire. Bavî wî Qiralê hêja li ser vê bûyerê fermaneke derdixe ku ji niha û pêva dibe herkes ji aliyê tûjik ve hêkan bişkîne. Her wekî din di fermanê de hatiye vegotin ku yên li hemberî vê fermanê derkevin dê cezayên giran bixwin. Ger ji vê rewşê ew qasî hêrs bîye ku li gor dîroka me nivîsandiye 6 caran serhildan çêbûye. Ji ber vê qiralek ji canê xwe qiralek dî jî ji textê xwe bîye. Qiralên Bilefûskiyê ji bo aloziya navxweyî dijwartir bibe fesadî dixistin nav welatê me. Gava alozî xelas dibû jî sixûrên wan direviyan û xwe davêtin Bilefûskiyê. Li gor agahiyên fermiyên dewletê tam 11,000 kesî bê bedela ku hêkê ji aliyê tûjik ve bişkînin mirin dane ber çavê xwe. Li ser vê meseleyê gelek pirtûk çap bûne, lê pirtûkên kesên ku digotin divê hêk ji aliyê fireh de bê şikandin qedexe kirine û ji bo ku ev kes nikaribin di saziyên dewletê de bixebitin, zagon derxistine. Gava ku welatê me wiha di nava aloziyê de bû, Qiralê Bilefûskiyê bi rêya şandiyên xwe gotinên pir giran ji me re kiribûn. Angaşta wan ew bû ku paşo em li dij rêbazên bingehîn ên di kitêba me ya pîroz de ku me jê ra digot birende kral tev digerin, em di dîn de cihêtiyê derdixin û em xayîntiyê bi dînê xwe dikin. Bi vê nîqaşê re di cî de derket holê ku ji ber şîroveyeke şaş me kitêb rast nexwendiye û me xwe şaş kiriye. Ji ber ku metina rast wiha digot, bawermendên bi rastî dê hêkên xwe ji aliyê herî hêsan ve bişkînin. Biryara ku bi kîjan aliyê ve dê hêk hêsantir bê şikenandin jî dimîne ji kesên bi wijdan an jî zanebûna serokê dadgeran re. Ev baweriya bêqedir, baweriya evdê Xwedêyê bêqedir e. Kesên ku li ser fikra aliyê firehê hêkê bûn, reviyan e Bilefûskê. Qiralê wir ew wisa li ser serê xwe danîne, alîkarî dane wan, qedr û qîmetek mezin nîşanê wan dane ku ev 36 mehin di navbera her du qiraliyetan da şerekî dijwar didome. Geh em zora wan dibin, geh ew zora me dibin. Bi her du şeklî jî her du alî berdelên giran didin. Heta niha çil keştiyên mezin û keştiyeke ji wan biçûktir noqî deryayê bûne. Di wan keştiyan da leşkerên me yên herî baş û 30,000 leşkerên deryayê mirin. Bi gumana me di van şeran da dijminê me ziyaneke mezintir dîtiye û miriyên wan pirtirin. Dijminê me piştî van derbên giran xwe amade dikin ku ji nû ve bi fîloyeke xurt êrîş bikin. Ji ber vê ye ku Qiralê hêja li benda alîkariya te ye. Baweriya wî bi qewet û egîdiya te heye. Ha ji bo vê sedemê ji bo ku bêm alîkariyê ji te bixwazim ez peywirdar kirim. Sekreterê giştiyê karên derve gotinên xwe bi dawî kiribûn. Ez çend deqîqeyan fikirîm û min wiha lê vegerand. Ez hürmetê didim Qiralê hêja. Ji bo Xwedê vê rewşê ji wî re ragihînin. Ez li vî welatî xerîbim. Ne rast e ku ez daxilê meseleyên wê yên navxweyî bibim. Ez naxwazim têkevim nav şerê partiyan. Ez dexilî wî me ku bila min bibexşîne. Ku ez bêm ser meseleya parastina welatê wê ya li hemberî dijmin, ji bo parastina welat û Qiralê hêja ez hertim amade me. Serê min jî di ber ra here ez dê vê yekê bikim. Kraliyeta Bilefûskiyê ku dijminê Lîlîpûtê ye giravek bû. Her du girav bi qedera 100 metreyî ji hev dûr bûn. Helbet ev dûrahî derya bû. Min hê girava Bilefûskiyê nedîtibû û haya dijmin ji min nebû. Di navbera her du qiraliyetan da tu têkilî nemabû. Di vê rewşa şer de têkiliyeke di navbera her du giravan de bi cezayê mirinê bû. Ez rûniştim û min planek çêkir.
Ev plan di derbarê bi destxistina hemû keştiyên dijmin de bû. Min ji qiralê hêjara qala plana xwe kir. Peyamên ku ji koma keşfê dihatin qet nebaş bûn. Keştiyê wan jî li benderê amade bûn û li benda bayî bûn. Ez bi keştîvanên herî bi tecrübe şêwirîm. Ku ew gurên deryayên Lilliputê bûn. Min pirsa kurahiya tengava di nava her du giravan de kir. Li gor hin sondajên ku kirine, kurahiya li nava wê heftê gulum ango 6 metre bû. Li ciyên din jî herî zêde bi qasî 5 gulumgulufî bû. Rojekê ez bi ber perava bakurê Rojhilat ve meşiyam ku ew dertam li hemberî girava Blefûskiyê bû. Min xwemetreyeke bi paş ve dirêj kir. Min dûrbîna xwe derxist û li perava hemberê xwe nêrî. Li wir fîloya şera dijmin sekinî bû. Ew fîloya şer ji hesim bû. Nêzî 5 keştiyên şer û gelek keştiyên gihandinê hebûn. Hêl benda roja xwe bûn. Piştre min pêdiviyên xwe diyar kirin. Gelek şivên ji hesin û werîs ji min re lazim bûn. Bi raya ku qiralê hêja dabû, min ferman da ku wan pêdiviyan bi lez ji min re bînin. Şivên ji hesinên ku min dixwestin, divê di dirêjbûna derziya dirûnê û di stûrbûna qinab de bûne. Ji bo saxlem bin, min werîs kirin 3 qat. Şivên ji hesin jî sê li hev badan. Serê wan tewandin û min çingal çêkirin. Bi vî awayî min 5 werîs û 5 çingal çêkirin. Min çingal bi serê werîsan ve qenc girêdan. Min rahişt hemiyan û ez çûm bakurê Rojavayê peravê. Berî ku av bilind bibe, bi nîv saetî ez ketim deryayê. Zû zûka meşiyam. Li nîvê wê deryayê hinekî kûr dibû. Qedera 3 metreyê min sobanî kir. Piştî ku lingê min gihîşt binê avê, ez dîsa meşiyam. Piştî nîv saetekî ez nêzê peravên Blefûskiyê bûbûm. Êdî li tenîşta keştiyên fîloya şer bûm. Çawa ku çavê Blefûskiyan bi min ket, di nava xofekî deman. Ji tirsan qutufî bûn. Xwe ji keştiyan avêtin deryayê û bi sobanî reviyan peravê. Hejmara wan bi qasî 30,000 hebû. Di cih de min dest bi xebatê kir. Min werîsên bi çingal derxistin û ew yekô xistin palamarên bi serê keştiyan ve. Piştî min her tişt çêkir, îjar min serê werîsan li hev girêdan. Gava min ev xebat dikir, leşkerên Blefûskiyan bi hezaran tîr li ser min direşandin. Wan tîran qutu ku êlekê min nedibirîn, lê di dest û çavê min de diçikilîn. Wekî ku pêşî bi min vedin, canê min diêşandin. Min milê xwe ji serçavê xwe ra dikir star, lê dîsa jî min nedikarî bi rehetî karê xwe bikim. Min di cih ta berçavka xwe derxist û da berçavên xwe. Êdî tirsa ku wê tîr têkevin çavê min nemabû. Car caran tîr li camên berçavka min diketin, lê ji xeynî çend xeyzikan tu zirara wan tunebû. Piştî ku min hemû çingal xistin palamarên keştiyan, min aliyê dinê serê wan kir girêk û min bi wan girêkan girt ku ez wan tevanî bi carekî re bikişînim. Lê çê nebû. Min yek ji wan jî kaş nekirbû. Ji ber ku bi hesim bû çê nebûbû. Di wê rewşê de divê min karekî pir mezin dabûye ber çavê xwe. Min werîs danî û kêrika xwe ji berîka xwe derxist. Min xwe bera nav keştiyan da. Di bin tîrê ku serê min dêşandin, min werîsên bi hesinan ve girêdayê bûn jê dikir. Dest û dêmên min, çena min tev di nav tîra de mabûn. Min goh neda wan. Ez vegeriyam ciyê xwe ku min werîs lê danîbû. Min bi werîs girt û ew kişand. Fîloya ji 5 keştiyê li dû min li ser avê dişemitî û dihat. Blefûskiyan fam kiribû ku ez çi dikim. Şaş û metal mabûn. Gava dîtin ku ez werîsan jê dikim, ji wan ştirê ez ê keştiyan beraber pêlên deryayê bidim. Yan jî ez ê wan li bin goyê hev bixim û nokê avê bikim. Lê gava dîtin ku keştî bi rêk û pêk hereket dikin û yê wan dikişîne jî ezim bû qîja wan. Piştî ez ji cihê tîran bihûrîm, ez sekinîm min hilmek send. Min tîrên ku di destê min û serçavê min de çikilandibûn yekô derxistin. Piştre min dîsa keştî bi dû xwe ve kişand û ez gihîştim girava Lilliputê. Min dermanê ku qiralê hêja dabû min ji berîka xwe derxist û bi destûriyê xwe da. Kuşûna birînên tîran bûn. Qiral û gelek kesên ji qesrê li peravê bi kelecanî
Libenda encama vê maceraya mezin sekinî bûn. Gava dibînin ku keştî di şiklê heyvikê de ber bi perava wan tê, tirsiyane. Ji ber ku serê min tenê li ser rûyê avê bû. Ez nedîtime. Heta nêzê peravê bû me, nû fehm kirine ku yê keştiyan tîne ezim û tirs û meraqa wan xelas bûye. Gava ez nêzê peravê bûm û heta kabokan di nav avê de bûm, min werîsên fîloyê bi hawayê ve rakirim û min bang kir. Bijî qiralê mezinê bi qudretê welatê Lîlîpûtê. Qiralê mezinê Lîlîpûtê hezkirineke pir zêde nîşanê min da. Hema li wir di cî de rutbeya Nardasê da min ku li welatê wan ev rutbeya herî mezina nîşaniya rûmetê bû. Wê şevê ez û qiral dîsa li hev rûniştin. Qiral ji min daxwaz kir ku ez wan çend keştiyê mayî jî bi fersendekê bînim. Di wê navê re qala mebesta xwe jî kir. Dixwest ku Bileskuyê bike wîlayet û bi destê waliyeke di fermana wî de wê derê bi rêve bibe. Di vê navê re zorê li hemû bilefûskiyan bîne ku hêkan ji aliyê tûjik ve bişkînin, dawiyê li alîgirên aliyê fireh bîne û bibe têkane qiralê cîhanê. Daxwaz û îhtirasên van qiralan ewqasî bêpîvanin ku nayê gotin. Min xwest ku ez jê re behsa dadê, siyaset û rêgezên wan bikim ku tiştê rast pê bidim qebûl kirin. Min hewil da ku qiral dev ji vê niyeta xwe berde. Lê wî qet goh nedida fikrê min. Talî ez hêrs bûm û min jê re got. Ez ê nebim sebebê esîrkirina netewek azad û mêrxas. Qiral ev mesele bir meclîsê. Min jî di civînan de cî girt. Min li wir jî heman fikrê xwe gotin. Çend wezîrên xwedî aqil selîm pişta min girtibûn. Qiral ji ber van fikrê min ez hiç efû nekirim. Kêfa wî qet ji axaftinên minên wêrek re nehatibû. Çend kesan pişta min girtibû, lê dijminên minên veşartî li dij min axifî bûn. Qiral û hin şelaqên dora wî li dora min dek û dolap digerandin. Piştê du mehan van kirinên dilxeraban encam da. Hindik mabû av li ser min zelal bibûye û ez çem û çem biçûma. Piştî sê hefteyan qiralê Bilefûskiyê ji bo aşîtiyê xwest ku heyetek bişîne. Welatiyan kêf kir. Ev dihat wê maneyê ku zora dijmin birin. Tev qiral û efserên qesrê ji kêfan bi hewa diketin. Xwesteka wan hat qebûl kirin û heyet hat. Peymanek îmze kirin ku hemû şertên wê ji bo qiralê hêjayê Lîlîpûtê baş bûn. 6 şandî tev li 500 kesên din hatibûn Lîlîpûtê. Di wê dema ku li hev rûniştibûn û tifaqa di navbera xwe de îmze dikirin, min jî gelekî alîkariya mêvanan kiribû. Ez bi wan re baş eleqeder bûbûm. Helbet bi saya qedrê ku qesrê dabûn min ya jî wisa xuya bû. Min ev yek dikir. Piştî gotin bela bûbû ku ez ji bo wan çi qas bi fêde me, şandî bi awayeke fermî hatibûn serdana min. Du dirêjî pesnê mêrxasî û qenciya min kirin û li ser navê qiralê xwe yê hêja ez ezimandim welatê xwe. Ji min xwestin ku qeweta xwe ya mezin nîşanê wan bidim. Min xwe negirt û bi çend tiştên biçûk ew daxwaza wan bi cî anî. Min kêliyekî kêfa şandiyan anî. Hem ji min mat mabûn, hem jî min dilê wan xweş kiribû. Min ji wan xwest ku qiralê hêja ra ragihînin ku ez hurmetê jê ra digirim. Ez dê bi dîtina wî jî şanaz bibim. Berî ku ez li welatê xwe vegerim, dixwazim serî li Bilefûskiyê bixim. û ez dê şanaz bibim ku ji qiralê wan re jî xizmetê bikim. Bi kêfxweşî qebûl kirin. Gava fersenda min çêbû ku min qiralê me dît, min jê xwest ku destûrê bide min ji bo ku ez biçim Bilefûskiyê. Ew xwesteka min li xweşiya wî neçû. Piştre ez pê hisiyam ku haya qiral jê çêbû bû ku şandiyên Filîpnap û Bongolam hatine ba min. Bi awayekî wisa ji qiral re gotibûn ku tu dibêjî qey min nedilsozî kiribû. Lê belê tiştekî wisa nehatibû bîra min jî. Piştî wê rojê ez ji van zilaman sar bûbûm. Bi rêya wergêr ez bi şandiyan re rûniştibûm. A rastî zimanê qiraliyeta Lîlîpût û Bilefûskiyan wekî zimanê du heb welatên li Awrûpayê ji hev cihêne. Yani gelekî nêzê hevin. Lê di navbera rêveberên her du aliyan da quretiyek û nexweşiyek heye ku her alî zimanê xwe de ecbîne û bi qedir dibîne.
قرالê me ji ber ku fîloya kraliyeta Blefûskiyê bi dest xistibû, xwe di ser wan re didît. Lewma jî zora şandiyên Blefûskiyê kiribû ku ew bi zimanê Lîlîpûtiyê biaxifin û nameyên xwe jî bi vî zimanî binivîsin. Lê ji xwe giregirên her du welatan, keştîvan û bazirganên wan bi rehetî bi her du zimanan jî diaxifîn. Di navbera her du welatan de têkiliyên danûsendinê, bazirganî û aboriyê hene. Her welat deriyê xwe li mişexteyên welatê din vedike û wan bêgotin qebûl dike. Dewlemendên her du welatan jî ji xwe re kiribûn edet ku zarokê xwe û ciwanên esîl bişînin welatên hev. Dihiştin ku zarokên wan welatek cuda, mirovên cuda bibînin. Bi edetên cuda ra dunyayê naz bikin, perwerde bibin û hîn bibin. Piştî bi çend hefteyan gava ez çûm Blefûskiyê û min hurmet ji qiralê wê re girt, haya min ji van tiştan çêbû. Gava dora wê hat, ez ê bi hûrgilî qala vê rêvîtiya xwe bikim ku ji ber dijminên xwe ez li ber bobelateke mezin ketibûm rê, lê axir rêvîtiyek deriyê xêrê ji min re vekirîbû. Li jor min gotibû, li ber bobelateke mezin ketibûm rê. An niha ez qala wê bikim. Dê bê bîra we. Di wê belgenameya azadiya min de çend xal hebûn ku ez dixistim şûna xulaman û ez bi wan aciz bûm. Ji neçarî min ew qebûl kiribûn. Lê niha ez nardasim. Yani rutbeya rûmetaya herî mezina kraliyetê bi min ve ye. Piştî vê kêliyê li rûmeta min nakeve ku ez rabim van şertan bi cî bînim. Ji xwe qiralê hêja ez heqî wî nexwim. Carekê jî behsa van nekir. Werhasil em niha bên ser meseleyeke dina ecêb. Zêde wext neçûbû. Min derfet dît ku ji qiralê hêja ra xizmetek din ku wan demên li ba min pir bi qîmet bû bikim. Min ew ji belayek mezin xelas kirin. Ka binêrim bê çawa. Şev nîvê şevekê ez bi dengê hewar û fîxanan ji xew rabûm. Bi sedan kes bi dengekî bang dikir û dikir qêrîn. Burgulûm, burgulûm. Çend kesên ku di nava qerebalixiyê de bi me tirsî bi pêş ve dihatin, li ber çavê min ketin. Talî min fehm kir, dihatin ba min. Ev efserên sitarê yên di bin fermana qirêl de bûn. Ji min xwestin ku ez bixar biçim qesrê. Behsa meseleyê jî kirin. Agir bi daireya qiralîçeyê ketibû. Ez bixar çûm. Ji eceleyê min çakêtê xwe ji bîr kir. Çawa ku rabûm ser piyan, li kolanan bang kirin ku herkes têkeve mala xwe. Baş bû ku ronahiya heyvê hebû. Bê ku pêl kesî bikim, ez bilez çûm qesrê. Derence danîbûn ber dîwaran. Bi satilan av dikşandin û hewil didan ku agir vemirînin. Satil zêde bûn, lê li wan nêzîkan av tune bû. Gelê reben, kedeke mezin didan ku ji bo agir vemirînin û her satilên bi qasî tiliyan dikşandin ji min re. Agir zêde xurt bû. û bi van satilan ew agir nedihat vemirandin. Bi carekê re çakêtê min hat bîra min. An niha ew li min bîya, min dê ew ji xwe kiriba û bi ser agir ve daweşande, bi vî şeklî min dê ew zûtir vemiranda. Te dît dê hinekî wêran bibiya, lê wê bi zirarekî kêmtir ji vî agirî xelas bibûna. Dîsa jî divê min tiştek kiriba. Min nikaribû ev mirov di nava vê êş û neçariyê de bihiştana. Di cih de çareyek hat bîra min. Min şevê bi xwarinê re ew meya heyat ku jê ra digotin gilîmî girin vexwaribû. Ji bo ku kêfa min gelekî jê ra hatibû, min têra xwe vexwaribû. Blefûskiyan navê Filansiyê li şerabê kiribûn. Lê dibêjin ku ya me hê xweştir e. Vê şerabê gurçikê mirov zêde dişuxilandin. Xwedê kir ku piştê şîvê ez raketibûm û derneketibûm derve. Li gel hewldanên min ê ji bo agir vemirînim û pêtên xurt, bi tesîra şeraba şevê, wisa min şetek mîz kir ku di nava 3 deqîqeyan da agir tev vemirî. Ev avahiya biqedir ji hilweşînê xelas bûbû. Heta min agir vemirandibû, roj hila bû. Ez li benda pîrozbahiya qiralê hêja jî nemam û vegeriyam mala xwe. Asoxî dilê min rehet bû. Min xizmeta pir mezin dabû. Lê qiralê hêja ev xizmet çawa dîtibû min nedizanî. Yek ji wan zagonên Lîlîpûtê ew bû ku gava kesek li nav tixûbên qesrê mîz bike, kar û rutbeya wî kesî her çi be jî cezayê wî mirin bû. Axir xebereke ku qiral şand dilê min hênik kir. Ji bo ku ez ji vî sûcê xwe bêmefû kirin, wê qiral ferman bidaya serokê dadgehê.
لی بله من کر و نکر من او کاغذا عفویه بدست نخست. لگور خبرین که بدزی گهاندن من قرالیچه یا هیجا جوی تشتا من کربو گله کی هرس بو. جبر ویجی بار کربو آلیه کی بدنگ ای قصره. به هرس لدش در کتیه که آواهی شویتی جنوه جبو وی لی بکن. قرالیچه سوندخواریه که طولا خوش من هلینه. دل من هیه که پشتره به هر آلیه و لسر ولات لیلیپوته پرتوکه که بنویسم لینها لور دخوازم هن آلیه و ببیجم و دل خواندکاران هنه کی راحت بکم. لور قاما مروان جشش تلیان کمتره. مزنبونا حیوان دارو گیایان جی لوی دوره. مثلا بجنا هسپه هری گر بجنا دواره و گاو چلیکان قدره 4-5 تلیانه. به وی پیوانی هندکارن راده بجیرتر و دا کهون و به وی شکلی تخمینان لسر حیوانن بچوک دینن. دارن هری مزن لیلیپوتان چند متره بون. گاوا من پیه خود ریش کرد دست من گیشت بو سر داران. نویسان وان پر عجیبه. ناشبه تو جوره نویسان. نوکی اوروپیان جه چپه بر براسته و نوکا عربان جه راسته بر بچپه و نوکا چینیان جه جور و بر بجیر و نجی وکی کاسکاگیان جه جیر بر بجور و هر وکی شیوازا نویسین خانم انگلیزان جه گوشه یا جورا کاغذه و دست پیدکن و به برجیرا گوشه یا چپه و هین خیزی که این خوارو مارو. مریین خوشی سر برجیر و دشارتن. لگور باوریاوان مری پشت 11,000 مهی به روح و دهاتن. لگور زانینا وان دنیا راست بو. لوما که دنیا سر و بم ببویا و مریین که سر برجیر هاتبون و شارتن به روح بهاتانا دل سر لنگ خواه بمانا. ریسپی وان اف باوری علی تفش دیتن لی جاهلان جوه یکی باور دکرن. جلوما دف جوه ریوازی بر نددان. للیلیپوت زاگون و عدتین عجب تنه نه اف بون. او قاسی لدش زاگون و عدتین ولات من بو که نه زمانی من نه جی دست من ناگره که از پس نیوان بدم. لی نه پیکانه که از بخوازم لولات من جی اف زاگونین لور هبن. آنها هنه کی بحثا سیخوران بکم. جزای سوجه که لهمبری دولت هاتنه کرن زیده گرانن. لی هگر او کسی که تی سوشتار کرن لحضور دادگاه بپیتینه که او بیگونه کسی که او سوشتار دکر او دجی ده جزای مرنه که خدار بخواه. دولت دستاتینه سر مال و ملکین وی. جوی مال و ملکی پره که پر مزن ده وی کسی که خواه بی سوش درخستیه. هگر مال و ملکی کسی که سوشتار دکر تنه به وی جاره جخزینه اقرال هیجا تازمینات ده. به وی آوای قدر وی ظلامه بری جنوه به آوای که بر بچاف لیودگرینن. لناو لیلیپوتان سختکاری و حیلبازی جسوج دزی جی مزنتر تی حسب. جزای وان سوجان جی گلک جاران مرنه. لسر وی مسئله وحاد فکرن. گرم چاوین خواج سختکاری و حیلبازی را بگرن یا جی جبو جزای سختکاری شرط زاگونی در نخینن ده باوری مرووین بناموس بازرگان و اسنافان لهمبری دولت بشکه. اف جی دل حساب مرووین خراب و سختکار وره. جعالیه هر کسی و تی قبول کرن که حکومت و ریوبریا هر ولاتی کارین دولت بداینا خلاط و جزایان دمشینن. لی بله جخینی لیلیپوت من لتو ولاتین دن اف ریگز ندیتیه. لیلیپوت گاوا مرووک بپیتینه که هفته 3 مهانج قانون ولات در نکتیه لگور حالی وی خلاطک ددنوی. به پرین فونه کجبو روشین وها چه کربون وی خلاط دکن. به سر دجی ناوناسه کی بدستخه. سنیپال یعنی زاگونی. ده صحبته که دا من گوت که زاگون ولات من بحثا خلاط ناکن. تنه به جزای ده ترسینن و وها بریوه دبن. وان او وکی که ماسیا مزنه ریوه بریا مدید. ده دادگه لیلیپوت دا عدالت وها تی تمثیل کرن. تام 6 چاوین عدالت هنه. جوان چاوان 2 حب لپیش، 2 حب لپاش، 2 حبین دنجی لآلیانن. به وی آوای نیشان ددن که توتش جبر چاوان ناکوین. ده دست راست دا کیسکه کی هنه کی مزن، دوی وکری و تجزر، ده دست چپه دجی شورک ده کودان که دایه. او جی بقاسی جزاداینه حتی جی زیده تر خواستکا خلاط کرنه نیشان دده. لیلیپوتی جبو هنه کان تیخن کار دولت نل جی هاتی بونه که مزن
لأحلاقی وان دنیرن. وها دفکرن. پیور هر چی به عقل و هنرکا نورمالا هر مروی تیرا کار دکه. خدا تجاری نخواستیه که کارین لسر ریوبریا ولات بقاسی که چند کسین که زیده به عقل و داهی جحق درکوین نپن و زحمت به. جبر که دو سردمه که ده جوان مروین زیده به عقل و داهی آنجاق دو سه کس درتین. لبله هر کس دکاره به خودی درستی، راستی، عدالت و حق پرستی و فضیلت مینوان. آنگو دو دست هر کسی دایه که خوابگیهی نوان. که به کسی که را لگل وان فضیلتان هنکی جی باشی و تجربه هبه او کس دکاره بکری خزمت ولات خوابه. جبو هن پیورین که زانبونه که تایبت دخوازن جی مروف دکاره پرورده اک تایبت پیده بکه. للیپوته کار نادن کسین که باوری خواه بخودا ناینن. لورا قرال وکیل خوده یل سری عرده. لگور لیلیپوتان دور عقلانه که مروف کاره که بده سر کسین که ندبن فرمانا قرال دنه. ده پرتوکان دا دنویسه که لهن ولاتان جزای نانکوری مرنه. للیپوته جی جزای نانکوری مرنه. لگور لیلیپوتان هگر مروفک خرابیه بینه سر یکی که قنجی پیکر به، دکاره براحتی خرابیه بینه سر مروفین که هیچ قنجی جرا نکر بنجی. لهر دور لیلیپوته لباجار و گندین و جبو هر کسی مالین پرورده هنه. آنگو دبستان. هر دی باو مجبورن که کچو کر همو زاروکین خواه گاوا که 20 مه خواه کرن آنگو هشوان تی گشت بشینن وان دبستانان. این گندی بازرگان، جوتکار، میمور، کارکر همو دیو باو مجبورن. اف دبستان لگور روشا جواکیا زاروکان او لگور کچو کربونا وان به چند جوریانن. ماموسته جیر دبستانه بریوه دبن. اف ماموسته شاگرتان لگور هنری وان، میلین وان، روشا مالباتین وان، روشا باوی وان آد جواکیه ده آماده جیانه دکن. از پیشی بحثا دبستانین کرکان بکم. جبو زاروکین کرک، ماموستهین زانه و گران ده دبستانین مالباتین آریستوکراتان ده پیوردار دبن. بنگه ها پروردهی آوان، شرف، حیثیت، داد، ویرکی، دلرحمی، دلنزمی، حسکرنا جدینه و ولد پارێزیه. جخین ساعتین خوارن و رازانه و جخیلاف 2 ساعتین که هر روز پروردهی لاشی را ود قطاندن، زاروک هرتن به هن کاران را مجول دبن. حتی 4 سالی آوان خزمتکارین میر جلو برگین وان لوان دکن، جنین اختیار خزمت آوانین بچوک دکن. زاروک به تو آوایی نکارن بوان خزمتکارین جن را باخفن. گاوا جبو بهودان نافبره ددن پرورده، هرتم ماموسته آنجی آلیکارین ماموستهان بوان رانه و ناهیلن شموتیا بکن. دیو باوی وان ساله آنجاق 2 جاران دکارن زاروک خواه ببینن. گاوا تیم با زاروک خواه جی تنه جاره کی، گاوا که خاطر جوان دخوازن دکارن وان ماش بکن. دوان سردانان ده دیسا ماموسته یک لبا وان دسکنه. اف ماموسته ناهیلن که دیو باو بزاروکین خورا تشتین بدزی و علتوش باخفن و بگوتنا وانگوی بکن. پره این که مالباتان جبو پروردهی زاروکین خود ددان، جعالی پیوردارین تایبت انقرال هیجا و دهاتن سندن. زاروکین بازرگان، اسناف، هسته و کارکران جی بوی آوائی دهاتن پرورده کرن. به تنه زاروکی که دهین هنری ببن، گاوا دبن 11 سالی لبر دست هین هسته هن دخبتین. لزاروکین مالباتین آریستوکرات حتی 15 سالی آخوه که لبام برانبری 21 سالیه پروردهی دبینن. پروردهی کل دبستانین که چکان تی داین جی وکی یا کرکانه. جداهی آوان اوه که لوان دبستانان خزمتکارین جن به چاودری ماموسته که جلو برگن زاروکین که چک لوان دکن. پشت 5 سالی آخوه ایدی او بخواه کاری دکن. سوچه که به جزا و مزنه که ماموسته و خزمتکار جوان زاروکان ره چیروکن علتوش و ترسناک ببیجن. کسی موسال ناوا باجر لبر چاوین هر کسی 3 جاران لیخستنک دخوارن. دور جی سالک جزای زندانه و حتی به حتی جی سرگونی. کچکن لیلیپوتی بسایا و پرگاله ندکتن حال صافک و ترسونکان. او جی وکی کرکان جوان حالان فدیدکن و تشتی و سال خوا داناینن. جخین ادب و پاقجی رحی وان جخملانده چه. لگل که زاین داوان جدایه
من bi çavê xwe dît ku rêbazên perwerdehiya wan nedûriyê kurikanin. Tenê îdmanên wan ne bi qasî yên kurikan zehmetin. Zêdetir dersên di derbarê karên malê de dibînin. Ne şert e ku ji alî zanîn û çandî bi qasî kurikan baş bin. Jinek ku ji alî aqil û xweşikbûnê bikaribe hevaltiyê ji mêrê xwe re bike, bes e. Li Lillipûtê ji bo keçikan emrê zewacê 12 sal e. Ev wiha qebûl bûbû. Jiyana wan a dibistanê jî di vê salê de bi dawî dibe. Keçikên ji balbatên feqîr li dibistanan li gorî rewşa xwe ya civakî perwerdehiya kar û zanînê dibînin. Yên ku wekî karkeran bixebitin, neh salî dev ji dibistanê berdidin û li ber destê hosteyekî dest bi kar dikin. Yên din jî heta 13 saliya xwe diçin dibistanê. Malbatên feqîr ên ku zarokên wan li van dibistanan dixwendin, mecbûr bûn mesrefa zarokên xwe bidin. Li gor Lillipûtan neheqiyeke mezin e ku kesên zarok anîbin dinyayê mesrefa zarokên xwe li civakê bikin bar. Îjar em bên ser ên dewlemend. Ew jî li gor hal û zemanê xwe ji bo mesrefa her zarokekî garantiyê didin. Rênçber û gundî zarokên xwe naşînin dibistanê. Ji bo ku karê wan cotkirin û çandiniya erde perwerdehiya dibistanê ji bo wan nehewce ye. Lê belê extiyar û nexweşên wan ên ku hew dikarin bixebitin li nexweşxaneyan û malên sehberiyê dimînin. Parsekî li Lillipûtê ne karekî wisa ye ku tê zanîn. Ez dixwazim hinekî jî behsa xwe û kesên ku di xizmeta xwe da bikim. Neh meh û 13 rojê min li Lillipûtê derbas bûn. Bi hêviya ku hinekî kêfa xwendevanên xwe bînim, divê ez behsa jiyana xwe ya li wir bikim. Bi fermana Qiralê Hêja, bi sedan Lillipûtê ji min rexebitî bûn. Bi tenê ez mecbûr mabûm ku mase û kursiyê xwe bi xwe çê bikim. Xeratî ji destê min dihat û ji bo ku ez li wan dibûm bar min nedixwest ku ez vî karî di stûyê wan de bihêlim. Gava ez azad bûm, 200 terzî bi fermana Qiral ji qumaşên saxlem û giran ji min re qutikek ji bo maseya min rûberek û ji bo doşeka min jî foteyek dirûtibûn. Lê mecbûr mabûn ku qumaşan bi çend qatî bidirûn. Ji ber ku qumaşên herî qalindên vî welatî bi çend qatan ji kitanên me ziraftir bûn. Ji bo ku jinên terzî bejna min bigirin, min xwel erdê dirêj kir. Yek ji wan li ber sûtiyê min, yeka din li ber çoka min sekinî. Yekî ji wan wekî werîsek be, tayê di destê xwe da davet ya din re. Piştî ku ya din jî bi tayê digirt, bi her du aliyan ve ta dijdandin. Di destê terziyek din de cetwelek textikî û bi qasî tiliyek hebû ku bi wê cetwelê dirêjahiya ta pîva. Deverekê minê dinê jî ne pîva. Min talî sebeba wê fehm kir. Li gorî hesaban, du qatê qalinbûna tiliya min a beranê di qalinbûna zendê min de, du qatê zendê min di qalinbûna sûtiyê min de, du qatên sûtiyê min jî di qalinbûna newqa min de bûye. Qiralê Hêja ji bûna xwarina min çê bikin 300 aşpêj peywirdar kiribûn. Ev aşpêj li dora xaniyê min bi malbatên xwe re di xanîkên rehet de diman. Ji bo her danî 2 tas xwarin amade dikirin. Ji bo xwarinê deynin min radhişt 20 xizmetkaran û ew datanîn ser maseyê. Bi tevî taskên xwarinê yên di destê wan de û bermîlên şerab û cûreyên ên dinên Araqê jî li ser pişta wan, 100 kes ji wan jî li erdê disekinîn. Peywirdarên li ser maseyê wekî ku li Ewropayê bisatilan av ji bîran dikişandin, her cara ku min xwarin û vexwarin dixwest, ev xwarin ji jêr ve dikişandin jor. Li ser jiyana min a malê û xwarina min li her derî gotin belav bûbûn. Helbet ev gotin çûbûn bergohê Qiralê Hêja jî. Rojekî Qiralê Hêja û Qiralîçeyê, prens û prensesên ji malbata Qiral jî bi xwe re anîn û ji min pirsîn ku bêka ez ê wê bextewariyê bidim wan ku bi min re xwarinê bixwin an na. Min di cî de qebûl kir. Hatin, min ew tam li hemberî xwe danîn. Li ser kursiyên ku min danî bû ser maseyê. Min mihafizê wan jî danî ba wan. Filîp Napê ku wezîrê xezîneyê bû, bi mirûzekî tirş, ji serî heta binî li min nêrî. Lê min hiç xwe pê nehisand. Min zanî bû ku derdî wî yê mezin xwarina min a pir bû. Li ser înyada wî
من ji hemû caran zêdetir xwar. Min zanibû ku ev serdana qiralê hêja ji bo Filîpnapê fersendek nû bû. Ji bo ku li dij min gotin û fesadiyan derxîne, min li ber çavan reş bike û kêm bixe. Lê nedixema min de bû. Min dizanibû ku ew axaftinên gelaciyên piştê vê xwarinê çi bûn. Ji qiralê hêja ra qala rewşa xeraba xezîneyê kiribû û gotibû ku ew neçar maye bi faîzên gelekî zêde bi deyn pereyan bistîne. Angaş kiriye ku tehwîlên xezîneyê ancak ji sedî nehê wê jê kuştine û wisa firotine û ev tişt gotine. Ev zilamê qirase li serê we dibe mesrefek bi milyon û nîv siprûgî. Ez dibêjim hûn wî yekser ji ser serê xwe biqewirînin dê gelekî baş bibe. Tiştê ku jêra digot siprûk, pereyê wan ê zêr û îye herî mezin bû. Bi qasî pûlekî biqedir bû. A rastî ez ji wan re bargiraniyek mezin bûm. Lê ez aciz dibûm ku fîlminatê ew qasî bela xwe li min dida. Sedema vê jî tiştekî din bû. Filîpnapê ku ji gotinên hin mirovên xerab bawer kiribû, ji bo jina xwe bi çavekî dilxerab li min dinêrî. Dijminatiya wî ya li derba min ji vê yekê bû. Îja tew serê vê xanima bêguneh belesebeb ketibû belayê. Min xwe berpirsiyar dît ku şeref û namûsa wê biparêzim. Mirovên ku bi devê xwe yê genî bêbextî dikirin stûyê xelqê, gotibin ku qaşo jina wezîrê xezîneyê çav berda bû min. Heta fesadiyê li qesrê belav kiribûn ku ev jina reben carekê bi dizî hatiye mala min jî. Ev dereweke beredayî bû. Jina bi rûmet di hemberî min ji xeynê hevaltiyek bê zirar nêzîkatiyek ji dil tiştekî din nekiribû. Rast e, çend caran hate mala min. Lê ev serdanên wê ti carî nebidizî bûn. Her tim di erebeya wê da bi kêmanî sê kes hebûn. Ew kes jî gelek caran keça wê, xuşka wê û merivekî wan bûn. Û wekî din jî hin xanimên din jî ji qesrê dihatin serdana min. Gava ku xizmetkarekî min digot, va hinek hatine serdana te, ez di cih te diçûm, min bi xwe derî vedikir û min hurmet ji wan re digirt. Min bi ballarî radihişt erebê û hespê wan, ew dibirin li ser maseyê datanîn. Li ser maseya min gelek caran, çar erebeyên bergîlan hebûn ku hundirê wan tije bûn. Ez jî li ser kursiyê xwe rû diniştim û bi wan re eleqeder dibûm. Gava ez bi komekî re diaxifîm, ajovanên wan erebeyên din hêdî-hêdî li dora maseyê digerandin. Min gelek rojê xwe bi van civatên xweş dibihirandin. Vay ez li hemberî her kesî bang li wezîrê xezîneyê jî û her du gelacên din yanî Krûstrîl û Drûnloyê jî dikim ku derkevin meydanê. Aniha ji min re xem nedikir. Lê ev mesele li ser rûmet û namûsa xanimekê ye ku ez ji wê xanimê re hurmetê digirim. Anna ez li ser vê meseleyê wiha dûr û dirêj nedisekinîm. Bi ser de min rûmeta Nardaysê jî bi dest xistiye. Lê wezîrê xezîneyê wekî ku herkes jî dizane ji kulûm gulumê ku bi asteke dibin Nardaysê de ye pêve ne tişteke. Lê ji bo ku ew wezîr e, di protokolê da li pêşiya min e û hew. Li ser meseleyekê ku niha rast nabînim li vir behsa wê bikim û li ser bêbextiyên ku pişt re ez bi wan hisiya bûm, Filîpnapê wezîrê xezîneyê wextekî ji jina xwe re nebaş bû. Îja ji min re hê nebaştir bû. Di dawiyê da bi rastiyê hisiya û ew jina xwe li hev hatin. Lê tu carî ker bawiya li hemberî min xelas nebû. Bi ser de qiral jî ku pir dibin tesîra wî da dima wekî berê goh nedida min. Tew, di wan rojê ku min dê xatir ji Lîlîpûtê bixwesta, tiştek hat serê min. Bi rasthaniyeke xweş. Ez pê hisiyam ku ev du sê mehin bi dû min de bi dizîka kompleyeke amade dikin û gihîştine merheleya dawîn. Anniha dixwazim ji we re behsa wê bikim. Heta ez nehatim Lîlîpûtê min jiyana qesrê nedîtibû. Min gelek tişt li ser xwe û kesayetên qiralên mezin xwendibûn û bihîstibûn. Lê tu carî min neanîbû hişê xwe ku tesîra wan gihîştibe hetanî welatên ew qasî dûr. Min digot qey rêzgû rêbazên rêveberiya Lîlîpûtê ji yên li welatên Ewropayê yekser cihêne. Tu nabêjî? Şeva wê roja ku amedekariyên min ên ji bo çûna Blefûskiyê ber bi xilasbûnê bûbûn, mêvanekî min ê ecêb hat. Mêvanê min ê ku bi erebeyek sergirtiya hespan hatibû, navê xwe ji xizmetkarên min re negotibû.
خواسته بو کو ام وی بی کو ناوی خو آشکرا بکه قبول بکن. پشتی که وی ظلامی خلامی خواج خوا دور خست من راهشت عربه وی و من او خست بریکا خوا. دست براکک من بو کل قصره خودی مقامه کی بلند بو. جاره که گاوا کل بر چاوین قرال هجا رش بو من آلیکاریا وی کربو. بسایا من قدر و قیمتا خویا برستند بو. لورد و عربه کو تیدا بو دبریکا من ده بو. لی دیسا جی گاوا از درباسی مالا خوا بوم من خدمتکارین خوا هشیار کرن. هگر کسک لمن بگره جوان را ببیجه او نخوش کتیه و رازایه. کسی نخه هندر. هات فهم کرن. من دریه مالی مفتکر. من عربه دانی سر ماسه. از جی لهمبری وی رو نشتم. پشتی سلاو و کلاوان من دید که لورد هجا دناف مطالعه آنده. من سدما وی پرسی. روشکی گلکی گران هیه. مسئله دیگیج رومتاته. حتی جیاناته. وی خواست که بسبر گهداری وی بکم و گوتنا خواه وها دریش کر. جبو مسئله که لسرته اف چند روژین داوی گلک جوینم بدزی چه بون. آسوخی قرال هجا دو اف مجار گهاند بریاره که. روش اوه. تجی فهم کربو که سکایرش بول گولم یعنی گالبرت امیرال مزن جروجا کتو هاتی ولاتی ما نزانم چما لیجتا حزنه کر. وی سرکفتنا تیا فیلویا بلفوسی کتا بدست خست به فکر کتا ناو دنگی وی امیرالی مزن خرا کر دجمناتی وی یک جار زیده بور. امیرال فیلم ناپی وزیر خزینه کجبر جنا خول همبری تا دجمناتی وی زیده بو بلیم توکی جنرال لانکون سرناو بیکار و بالموفی سردارگر را اتفاق دانین و تبکوجری و خاینتی سوشدار کر. گوتن المیوانین من پر تاثیر لمن کر. از جخوا باور بوم. من خدمتیم باش جلیلی پوته و جقرال را کربو. و تپیوندی من بخاینتی و مرکوجی را تنه بو. لو ما من خواست از چند تشتان ببیجم. لی میوان من به اشارته که دنگ من بری و وها دوماند. از دیندار تمه. ده جوین و جواتان لجنیان دا ده هر تشت یک به یک ده شوپاند و ده خسری خواه. من نویسک جی بدست خست که تی ده تشتین پی تی سوشتار کرن هنه. جبو قنجیین که تد وقته دا بمن کربون من جی خواست خزمت کشترا بکم. بری که ببه درنگ من گو از حیاته پی بخم. وایا از ده وی متنه بخوینم. ایجار بنره به تو بچه سوشدار کرنه. حالین که سوجین لسر کوین باس فلسطینی یعنی ظلامین قراسه ده پیتینن. خالا یک. لگور زاگونه که ده دورا ده سلاتا کالین دفار پلونه گوره درخسته بون این که ده ناوا سینور قصر قرال ده بمیزن ده به سوج خاینتیه لدولت کرنه بین جزا کرن. لگور وی زاگونه کوین باس فلسطینی سوج کریه. به معنی که آگر و مرینه به دلکی خراب به خاینتی میزا خواه بلقاندیه سر آگره کل دایره اقرالی چه درکتبو. خالا دویمین. گاوا که ظلام قراسه فیلو اقرالیتا بلفوس که آنی بو بندر اقرالیتا لیلی پوته قرال هجا فرمان دابو که کشتین مایی جی بینه. لیکوین باز فلسطینی اف فرمان بجیه نه آنینه. خاینتی القرال می هجا خیرخواز و بخت وکری کریه. خالا سیمین. گاوا کشاندین آزادی جبو عفوی هاتبون قصر قرال می هجا ظلام قراسه دیسا بخاینتی تفگریا بو. لگل که زانبو اف دجمن قرال هجانن و دبن خزمت قرال بلفوس کیه دنه دیسا جی آلیکاریا وان کریه و بوان را کیفو لاقردی دانیه. خالا چارمین. کوین باز فلسطینی کلور بحثا ویه دناوا آمدکاریه دایه که بچه قرالیتا بلفوس کیه. چوندنه که به ولاتین ده سوز ناکوه. جبو وی چونه دستوره که دفکیج قرالمه هجا سندیه. به وی شکلی دخوازه که دمه که کرده آلیکاری و خزمت قرال بلفوس کیه بکه که او دجمن قرالمه. بنیرا تنه اف چندک جوان خالانن. هی خالین دنجی هنه. لیمن جترا چندک جوان این هری گرنگ بکرتاهی خواندن. در حق وان سوجان دا گلک جاران املهف جویان. قراله ما یک بیک قالا خزمتین تکر و گلک هول داکو سوجن تا سویک بکه.
لی آمیرال مزن و وزیر خزینه جبو که جزای مرنه لته بیبرین جیا خود دانه کتن. پلانا وان وهابو. شوکه و آگر به مالات بخستانا جنرال ده 2000 لشکری را بهاتا و تیرین به جهر باوتانا سرچاو دستنته. جبو که جهره ده قطی که ده بدنته و به دزیکا فرمان بدانا خدمتکارنته. تج ایشان گوشت خواه پرچه بکره. ببا عجیای و بمرای. جنرال جی تبلوان پلانان بو. لو ماجی شپاته که اورو نشتنا وان جبوته نباش چو سری. لدیسا جی قرال هجا جبو قد نبت تساق بمینی چش دستی ویدهات کر. آخر ناو بینکار قانح کر و او برسر فکر خواه. لسر ویجی قرال فرمان دا سکرتر گیشتی کارن تایبت که لسر وی مسئله فکر خواه ببیجه. رد رساله که هرتم خواه دوست تده حسباند نیشان دا که باوریات تجبونا وی چی قاست جیده. که وی دگوت از بخوشی قبول دکم که سوجین وی گرانن لیمروف دکاره لیوره رحمه. دل رحمی فزیلتا هری بقدر قرالکیه. قرال می هجاجی بدل رحمی خواه هاتبو ناسین. تشتین که رد رسال دگوتن بکرتاهی اف بون. قرال هجا دکاربو خدمت تین حتی نهال بر چاوان بگرتا. لگور دل رحمی خواه بچویا و تو عفو بکره. دکاره ویجی بشرط کی بکه. بکور کرنا هر دو چاوینته. لگور رد رسال وی هنگه عدالت ده بهاتا جی. وی کور کرنا چاویته تحصیل لخورتبونا تن نکربا. ته دیسا کاربویا خدمتا قرال هجا کربا. تو جبر کو کوربون خطره هم ود شیره ته بیتر خورد و بویرکی خدمت قرال را کربا. مجلس تف لدجوان فکرین رد رسال سکرتر گیشتی درکت. آمیرال مزن آنگو بونگولام به هرس جی خرابو و گوت. از حیری مامه که سکرتر گیشتی چواوی ورکی دخودا دبینه که جبو جانه یکی خواهین خلاص بکه فکرین وها دبیشه. آمیرال مزن وکی ناو خوازانه بو که تو آلیگری آلی فرهی. جبر که خواهینتی پیشی ده دل ده شین دهات و دور درد کت هوله وی تب خواهینتی سوشتار دکر. جبو جزای مرنه لطبه برین جیا خود دانه دکت. وزیر خزینه یه نافدار فیلم ناپیجی لدو وان فکران بو. بیاوی مصرف خوارن و بخوارناته سرمیان قرال هجا دکر بم بارکی گران. وی دگوت که دست بروژک پرنزده دولتا لیلی پوته هاو دکاره جبن وان مصرفان درکوه. وزیر دگوت که مادم این کد وید در حق تدا حکمه بدن قرال هجا و مجلسا ویه و قرال جی مجلسی جدل باورن که تسوشداری نخواهش بو جزای مرنه لته بیبرین اف پالپشته که تمامه. گوت قد حوجه ناکه ام حرف به حرف لگور نویسار زاگونه بچن و بدو پالپشتین شنبر بکوین. خویا بو که قرال هجا ندخواست جزای مرنه بدنته و دوه یکی دا جی جدل بو. قرال گوت که جزای کورکرنه جیرا کم بیدیتن ام دکارن جزای دنجی لیزده بکن. لسر وی یکی دوسته ته رد رسان آخوی. در حق گوتن وزیر خزینه ده که گوته بو جبر مصرفاته سرمیان دولت دکوه بن خطره وها آخوی. وزیر رزدار یکانه بر پرسیار دهات قرال هجا و بکاری نوان ده دستی ویدنه. گر لگور گوتن وی ظلام قراسه ریل بر بوبلاته که وکربه وی وقتی دکاره بو هیدی اف مصرف کم بکرانا و بر بوی روشه بگرتا. و ها دکار بو بر وی بگرتا. هر روز وی خوارنا وی کم بکرا لو ما ظلام قراسه تیر نخوارا هیدی ضعیف ببا جقدوم بکتا دلی وی نچویا خوارنه و تالیه وی دناف چند مهاندا بمرا و بچویا. گاوا که مرجی جبو که لاشی وی ببا بقاسی نیو لاشی ده بهنا ترمی ویجی زیده نب خطر بویا. چاوا که مرجی ده 2,000 کسین که دبن فرمان اقرال هجا دنه گوشتن ترمی وی پرچه بکن و به عربه هم ببن دوری ولاد و الدورین که مروف لی تونه بن وشیرن. به وی آوائی اوی بر نخوشیم به وگرجی بهاتا گرتن. به سرده جی اوی قرقوت ظلام مزن وکی پیکره که بمایا جبو که نفشن سبروجه به حیرانی لی تماشه بکن. به سایه وان راوین رد رسال لحف کرن.
تعلیمات هات داین که اف فکره که تجبرچینان بکجن و شرطی بهیلن لی بریارا کورکرنا چاوین ته تزابطنامه ده بنویسن. جا امیرال مزن بول گولم و پیوه تو کسی دنگ خوشوه بریار را در نخست. امیرال ظلام قرالی چه بو. جبو جزای مرنه لته بیبرین هرتم جو آلی قرالی چه و دهات تشویق کرن. وکی که تجی دزانی جبر که تا آگر بر ریبازه که لدش زاگونه و مراند بو قرالی چه گر آویت بوده. آنها روش وهایه. دوستته یعنی سکرتری گیشتی ده 3 روزندن وره مالاته. ده خالن که سوچه که تا دیار دکن جترا بخوینه و ده بریاره جی جترا ببیجه. ده وی ناویره ده بتنه دلووانی و دلرحمی قرال هیجا و مجلسا کوان بریارا کربونا چاوین تدابون راگهینن. اوی ببیجن که جقرالیت 20 دکتورین عملیات جبو چاوین تب آوائه که باش کور بکن دل جم تبن. توی العرده درشکری بی و اوی تیرین سری وان توش در رشکا چاوین تدا بچکینن. ایدی هایا تج همو هرگلین و بریاره چه بو. ایجار بیکات الهمبری و بریاره چه بکی چوا بکی ایدی توزانی. پشتی که لورد ریزدار افتشت گوتن رابو و بدزیکا چو. بشاشوازی السر خود فکریم که چه بکم و چوا بکم. ریبازک هبو که قرال نها و وزیرین وی دانی بون. لگور وی ریبازی گاوا که جزایک به ظالمی تی داین قرال جبو که هرسا خواه و نیت خرابی ناسه که خواه جسر خواه ببه آخافتنه که دریج دکه. دوی آخافتنه ده قالا دلرحمی و دلگرمی خواه دکه. گل دزانه بو که اف پسنو وصف چی قاسی زیده و برفره بن چی قاسی لسر هرگلیم وان پسنان بین سکنین جزای ویجی او قاسی گرانه. ایجار هایا من جعادت قصره تونه بو. قی جبر ویه من تو دلرحمی و قنجی ده جزای کل من هاتبو برینده ندید. لگور من جزای من نسوک لی پرگرام بو. ده بکو از شاش بوم. جاره که من گوت که از خواه بیجم بخت دادگران و از ده بیجم من بدار زینن. از نکارم راستی وان تشتین که از پی سوشتار دکرم اینکار بکم لی من دگوت بلکی از بوان بدم فهم کرن که اف سوچ ناو قاسی مزنن. لی از بوبوم شاهد گلک دادگهن دولته و من دیتی بو که انجام وان دادگهان تم لگور کیفا دادگر بداوید بو. راستی من نویر بو که دمک وها آلوزی و زحمت تا از بریاره که وها بخطر بدم. دوره از لتشته کی دم فکریم. گلو از بقوت آخوال هم بریوان در کوم. از آزاد بوم. دستو ملی من نگره دای بون. من کاربو حتی به پایتخت وانجی دناوا چند دقیقه آنده کافو یکون کربا کور لسر کور نهیشتبا. لیجبو وی فکر آخواد دل منج من خلیا. آخری از گیشتم انجامه که. جبو وی بریار آخواد دبکو از لراستی رخنه آنجی بیم. لیدوی از لخواه مکر بیم که جبر نزانی و فهمکوری آخواه وقتی چاوی من و دور جی آزادی من چو بیا. گر من وی دمی به طبیعت قرال و وزیرین وی زانه بیا و جهلوستا وانا لهمبری سوجدارین که سوجی وانجیه من سوکتر بون آگاهدار بوما من دی قبول بکره که اف جزایه که پر سوکه. از ایدجی دا بوی جزای قایل ببوما. لی جبر که خوینه که دی جوانتی دا دکله از بلز و بس تفگریم. بسایا دستورا که بری نها من جقرال هیجا ستنده بو جبو که بچم سردان قرال بلفوس کیه من پلانا خواه بجیانی. وی سباها که لورد ریزدار هاتبو سردانا من جدوست خواه سکرتر گیشتی را نامه اکشاند. من جوان را گهاند که از دی بچم بلفوس کیه. از لبنده برسواوی نمام و من دست بکار خواه چوی نکر. من بلز خواه داهف و چون پراوا که فیلو اگراوی لور بو. من جناوا فیلوی کشتی اک مزنا شر کشان و من وریسک لسری وی کشتی گریدا. من راهشت حسنی ویجی. پشتره من خواه تازی کر. من جلی خواه لناو لحیفا که من بخواه آنی بو پیچان و خست کشتیه. پشتره من دست بکشاندنا کشتیه کر. گاوا از نزیکی بندر اقرالیت بوم من دید که لپراوه جواتک قربالخ هیه. کسین که دیتی بون از جدور و تیم لوی داره کم بون. از جدلو به کیفه که مزم پیشوازی کرم. جبو که از کاربم بچم پایتخت آنگو بلفوس کیه دو ریبر دانین جم من. راستی او ریبر خستن دستین من.
Berê em bigîjin deriyê bajêr, qedera 200 gavan jî min ew li ser destê xwe hilgirtin. Divê em li wir hinekî sekinî bûne. Yekî ku piştre ez hîn bûm ku efserê qiralê fermanê ye, ez pêşwazî kirim. Min ji wî re got qiralê hêjara bêje ku ez hatime û ez ê li vê derê li benda fermanên wî bim. Bi qasî saetekê derbas bû. Hê tu salox nehatibû. Lê kêliyek bişûn da ez li rastî sürprîzekê hatim. Qiralê hêja, malbata wî û karmendên qesrê dihatin pêşwaziya min. Gava min ew dîtin, ez meşiyam. Qiral û yên pêra ji hespên xwe daketin. Di rûyê wan da tu nîşaneyên tirsê û metirsiyê nexuyabûn. Min hürmeta xwe nîşanê wan da. Di cî de min xwe li erdê dirêj kir. Ez çûm destên qiral û qiralîçeyê. Piştre jî min qala sedema hatina xwe kir. Wekî ku min son dabû qiral, vayê ez hatibûm. Asoxî ez bi kêf û şanaz bûm ku min qiralekî wiha mezin dîtibû. Min ji qiralê bilefûskiyê re got, bi şertê ku rewşeke li dij dilsoziya min a ji bo qiralê Lîlîpûtê dernekeve, çi ji destê min bê, ez ji xizmetên wî re amade me. Min ji wan re qal nekir ku ez li Lîlîpûtê ji pêş çavan ketibûm. Ji xwe di fermiyetê da saloxek wiha nedabûn min. Lewma jî min dikaribû wekî ku qet haya min ji tiştekî tune be tev bigerim. Ji ber ku ez ne di nav sînorên qiralê xwe dabûm, min hêvî nedikir ku ev tişt derkeve holê jî. Fikra min wiha bû, lê di demekê kurt da min fehm kir ku ez şaş bûm. Piştre ez birim qesrê. Li wir jî ez gelekî baş pêşwazî kirim. Lê ji bo ku ez xaniyekî û livînekî ku li ser razên bibînim, min gelekî zehmetî kişand. Min xaniyek nedît. Lewma jî ji neçarî min li hêfa xwe li xwe pêça û li ser axê raketim. Lê min hiç gazin ji vê rewşê nekir. Li qiraliyeta Bilefûskiyê roja mina sêyan bû. Min xwest ku li derdorê bigerim. Ez ber bi perava giravê ve meşiyam. Di deryayê de bi qedera nîv fersexî wir de tiştekî mezin ber bi çavê min ket. Di şibiya qeyîkên me. Di cî de min sol û goreyên xwe ji xwe kirin, min devdelingê xwe heta kabogên xwe rakir û ez ketim deryayê. Bi qasî 300 gavî meşiyam. Erê, bi rastî jî qeyîk bû. Teqez di firtoneyekî da ji keştiyekê filitiye û ketiye deryayê. Di cih de vegeriyam bajêr. Ez derketim dîwana qiral. Min jê xwest ku 20 keştiyan û 3000 deryavanên ku dibin fermandariya vî Samîlê de bûn bide min. Piştê saetekê keştiyan hereket kiribû. Ez jî direya Kurt de pêşî giştim peravê, dûra jî gîştim qeyîkê. Pêlan qeyîk hinekî din nêzê peravê kiribû. Bi hemû deryavanan re werîs hebûn. Ji bo ku bi qewettir bibin, min werîs kiribûn çend qatî. Berî bigîjim qeyîkê bi 100 gavî pêşî bi meşê, dûra jî bi sobaniyê ez gihîştim qeyîkê. Keştî jî hatibûn wir. Keştîvanên ji Bilefûskiyê werîs ji min re avêtin. Min seriyekî werîs bi çingala ku bi serîkê qeyîkê vebû, seriyê din jî bi keştiyekê şer vegirê da. Ez ew qasî pê lebikîm, lê talî jî çê nebû. Ji ber ku av bi ser qama min diket, min nedikarî karê xwe bi rehetî bikim. Divê min sobanî kiriba û bi destekî jî qeyîk dav bida. Wekî din tu çareya min tune bû. Min jî wiha kir. Başe ku gelek têra neçû, lingê min giha erdê. Talî ez gêiştim ciyê ku av digiha heta milê min. Vê carê min werîsên din jî ji keştiyan derxistin. Min seriyekî wan bi qeyîkê ve û bi neh keştiyan va girê da. Keştîvanan qeyîk kişand. Em bi qasî 40 gavî nêzê peravê bûn. Em li bendê man ku av bi paş ve bikişe. Gava av bi paş ve kişiya, êdî qeyîk jî li bêjahiyê bû. Bi alîkariya 2000 keştîvanî, min qeyîk ser û binî hev kir. Qeyîk zêde xera nebû bû. Niha jî divê min qeyîk biribûya bêndera qiraliyetê. Divê hin deverên qeyîkê temîr bibûne û 2 heb jî bêrik bihatana dîtin. Lê li welatê van mirovên biçûçik, tu darekî bi qasî bêrikên qeyîkên me mezin jî tune bûn. Ez lebikîm û bi dû ketim. Bi 10 rojan re min ancak 2 bêrik çêkirin. Axir min qeyîka xwe bir bendera qiraliyetê. Dîsa girseyeke mezin ez pêşwazî kirim.
ji bo ku keştiyek wiha qirase didîtin, behetî bûn. Min ji qiralê hêjara qala rewşê kir û got: Qederê ev qeyîk derxist pêşiya min. Ez dibêjim qey heta ku wesayîtekî bibînim ku min bigihîne welatê min, ez dê karibim bi vê qeyîkê biçim. Ji kerema xwe destûra min bidin. Pêşî gazinokî bû lê dûra daxwazên min qebûl kir. Min ji qiral dava kir ku fermanê bide, ji bo ku hin amûran bibîne ku wêjqeyîka min ra lazim bibin. Tiştekî ecêb jî hebû. Ew qas dem di ser hatina min ra derbas bûbû, lê çawa dibû ku qiralê Lîlîpûtê li ser rewşa min hê xeberek ji qesra Blefûskiyê re neşandibû. Lê dûre ez bi dizî pê hisiyam. Wezîrê xezîneyê ketiye bin aqilê qiral û talî nûsheyek ku têde sûcên min nivîsandibûn bi peywirdarekî qesrê re şandiye Blefûskiyê. Ev peywirdar hatiye ba qiralê Blefûskiyê û çi hebe jê re gotiye. Gotiye qiralê min ê mezin, ev zilamê qirase li hemberî ew qas sûcan kiriye ku tenê cezayê korkirinê xwariye. Lê li ber cezayê dardekirinê bû. Ev zilamê qirase ku bi xêra dilrehmiya qiralê min ji mirinê xelas bû, ji ber edaleta qiralê me hêja reviyaye. Divê di nava 2 saetan de li Lîlîpûtê vegere. Anna dê rûtbeya Nardasî jê bêsendin û wê bibe hayîn. Qiral bi vê sedemê jî û bi van gotinên peywirdarê Lîlîpûtê jî şaşma bû. Nema nezanibû dê çi bikire. Peywirdarê Lîlîpûtê ku vî halî wî dibîne, gotinên xwe didomîne. Tu jî dizanî ku navbera wan her du welatan de dostanî û aşîtiyek wiha pîroz heye ku naygotin. Ji bo ev dostanî û aşîtî dewam bike, qiralê hêja xwestiye ku dest û lingên wî zilamê qirase girê bidin û wî bişînin Lîlîpûtê. Bi vî awayî ew ê cezayê xayîntiya xwe bibîne. Qiralê Blefûskiyê nikaribû tavilê ji vê daxwazê re tiştekî bibêje. Ji bo ku fikra wezîrên xwe jî bistîne, di cî de civînek li darxistiye. Gelek nîqaş û sohbet kirine, lê talî negîştine biryarekê. Di rojên din jî li hev civiyane. Heta roja sêyan, derengê rojê biryarek dane. Qiralê Blefûskiyê di bersivê de ji qiralê Lîlîpûtê ra diyar kiriye ku ew rewşeke hessas e û gotiye: Cîranê me yê qedîm û birayê me, qiralê hêjayê Lîlîpûtê. Tu yê tê bigîjî ku em nikarin wî bigirin û bi dest û ningên wî girê bidin. Helbet tu jî fam dike ku îmkana vî tiştî tune ye. Ger ku qeweta me têra vê yekê kiriba, çi ji destê me bihata, me yê bikire. Û ev jî lê zêde kiribû. A rastî vî zilamê fîloya me revandibû û radestê welatê we kiribû. Lê Xwedê heye, di wan demê aşîtiyê de alîkariya wî gelekî gihîştibû me. Ji ber vê yekê em minnetdarî wî ne. Ji xwe di demekê Kurd de hûnê jî hew xemê bixwin. Ji ber ku wî li perava deryayê keştiyeke mezin dîtiye. Ew dê bi vê keştiyê bi rêya deryayê ve biçe. Bi vî awayî dê her du qiraliyet jî ji vî barî xelas bibin û rehet bibin. Kesê peywirdar ev peyam girt û vegeriya welatê xwe. Piştî ku ew çû, qiralê Blefûskiyê çi hebû ji min re got. Lê got ku heger dîsa jî ez bixwazim di bin xizmeta wî da bimînim, ew dê min biparêze. Ev yek bi dizîka gotibû. Her çi qas ez ji xweşûbeşiya qiral bi bawer bûm jî, min biryar dabû ku heta ji destê min bê, ez ê tu caran baweriya xwe bi qiral û wezîran neynim. Ji ber vê jî min ji bo niyeta wî ya pak spasiya wî kir û min jê rica kir ku min bibexşîne. Min ji wî re got ku ji dêlva ez bibim sebebê berberiya du qiralên bi qudret, min biryar daye ku ez di rêya deryayê ve biçim. Qiralê hêja hîç dilê xwe negirt. Heta ez pişt re pê hisiyam ku qiral û gelek wezîrên wî jî ji vê biryara min kêfxweş bûbûn. Ji ber van rewşan, ez fikirîm ku berî wê roja ku min gotibû bi rê kevim dê çêtir bibe. Peywirdarên qesrê jî ji dil û can alîkariya min kir. 500 karkerên ku qiral ew xistibûn bin xizmeta min dest bi kar kir. Li wî welatî çi paçên baş hebin dîtin, ew sê qatî dirûtin û dest bi çêkirina babirkê kirin. Min bîstî benîkên herî stûr û saxlem anîn ba hev, min ew li hev badan û min ji xwe re werîs çêkirin. Min biryar da ku
kevireki mezin jî ku min ew li peravê dîtibû dişûna hesin de ji bo qeyîka xwe bikarbînim. Ji bo ku li ber destê min bi zêdayî bêrik û dîrek hebin, min darên herî mezin birîn û ew bi ser hev vekirin. Piştê mehekî her tişt amade bû. Ez 24 îlona 1701 ketim rê. Babirkê min pir xweş dinepixîn û ez li ser avê dişemitandim û dibirim. Li aliyê çepê qedera nîv fersexî li pêşiya min, giraveke biçûk li ber çavê min ket. Ez nêzîkê wir bûm. Min lenger berda giravê. Dişibiya bêjahiyeke vala. Li derdorê şopa tu candaran nexuyabû. Piştî min zikê xwe yê birçî têr kir, ez raketim. Dibin ezmanê sayî da ez ketim nav xeyalan. Rojên berê hatin ber çavên min û bi fikara pêşerojê ez ketibûm xewa neşikandî. Gava min çavê xwe vekirin, min hemberê xwe zeraqa birqokî dît. Ba dîsa li gor dilê min bû. Bi saya pusûleyê ez bi ser rêya doh vebûm. Min dixwest ez xwe bigîjînim giravekê ku bi texmîna min li aliyê Bakurê Rojhilatê van daymin diket. Bêyî ku li rastî candarekê bêm, rojekê sax bi rê de çûm. Lê ya dina rojê min babirkek dît. Piştê nîvro saet li dora sêyan bû û babirka ku min didît bi rêya Başûrê Rojhilat ve diçû. Berê min li Rojhilat bû. Çawa çavê min bi keştiyê ket, ez rabûm ser xwe û min bi dengekî bilind bang kir. Ji ber ku ba hindik mabû, ez hêdî nêzê keştiyê dibûm. Piştê nîv saetekî wan ez dîtibûm. Alaya xwe hildan, guleyek jî berdan û bi vî şeklî wan diyar kir ku ez dîtime. Ez pir şad bûm ku wiha bi carekî ra hêviya min çêbû ku ez dê di carekî li welatê xwe vegerim. Ez ê dîsa vegeriyame welatê xwe, cem jina xwe û zar û zêçên xwe. Min hebmû babirkên xwe vekirin. Piştê 2 saetan min xwe gihan tenîşta keştiyê. Ev roja sêyan bû ku ji Bilefûskiyê derketibûm. Yani 26 îlonê. Piştê ez gihîştim ba keştiyê, tew gava ku min ala Ingilistanê dît, nav û dilê min ricifîn. Min ew çêlek û mihên ku ji bo xwarinê bi xwe re anî bûn, xistim berîka xwe. Min rahişt qûtên xwe yên din û tiştik miştikên yên lazim û derbasê keştiyê bûm. Gava ez derbasê keştiyê bûm, em li ser paralela Başûra 30 pîleyî bûn. Di keştiyê de 30 kes hebûn. Di keştiyê de ez rastî hevalekê xwe yê kem hatim ku navî wî Williams bû. Li ser min tiştên baş ji kaptanê keştiyê re gotin. Kaptan jî gelekî xatirê min girt. Gava ji min pirsî bêka ez ji ku têm û bi ku ve diçim, min jê re her tişt got. Lê ez dizanim ku ji kaptan ji tirê ji ber tiştên ku bi serê min de hatine, min aqil berdaye. Min xwest ku ez gotinên xwe piştrast bikim. Min gayên reş û mihên di berîka xwe da derxistin. Ecêb mayî mabû. Îja ji gotinê min bawer kir. Min zêrên ku Qiralê Bilefûskiyê dabû min, wêneyî wî û çend alavên hûrên ji wir pêş wî kirin. Min 2 kîsik jî dan qeptan ku 200 sprûk têde hebûn. Min jê re got ku gava em bigîjin Ingilistanê, ez dê çêlek û mihekî ji diyariyê wî bikim. Min rêwîtiyekî xweş û rehet kir. Piştê vê rêwîtiya ku nêzî 6 mehan ajot, di 13 Nîsana 1702 de em hatin Donsê. Ez bi tiştekî tenê aciz bûm. Mişkên di keştiyê de miyekî min xwaribû. Min hestîkên rebenê di qulekî de dîtin. Helbet mişkan goştên wê ji hestiyên wê paqij kiribûn. Min heywanên xwe yê din bi silametî derxistin ser bejahiyê. Ez li Ingilistanê zêde nemam. Lê li wê derê min heywanên xwe nîşanê kesên dewlemend dikir û bi vî şeklî gelek pere bi dest dixistin. Îcar berî ku ez têkevim rêwîtiya duyem jî, min heywanên xwe hemû bi 600 lîrayê firotin. Piştî ku ez ji rêwîtiya xwe ya dawî vegeriyam, min dît ku çêlek jî mîh jî zêde bûne. Lê li Ingilistanê ez tenê 2 mehan li ba jina xwe û zarokên xwe mam. Wê araziya ku min ji dîtina welatê xerîb têr nedibû, nedihişt ku ez hinekî din li welatê xwe bimînim. Ji bo ku min biryara rêwîtiyek din dabû, min jina xwe li xaniyekê xweşê li Redrîfê bicî kir. Min 1500 lîra jî dan wê. Bi hêviya ku zêdetirî wan bi dest bixim, min nîvê pereyên mayî bi peretî
نیوی دن جی به ملکی ji xwe re hilani. Ji apê min jonê ku min navî wî li lawê xwe kiribû, li nêzîka Epingê hinekî erd ji min re mabû. Salê nêzîka 30 lîre pere ji wî erdî dihat. Min meyxana Black Ball ku ew li Fetterley'nê bû, dabû bi kirê. Min salê 30 lîre jî ji wir bi dest dixist. Bi vî awayî min nedeştibû ku zar û zêçên min muhtacê tu kesî bibin. Lawkê min jon diçû dibistana navîn. Zarokekê pir jîr bû û ba û bala wî li ser xwendinê bû. Keça min Betî, an niha bi yekê baş re zewcandiye zar û zêçên wê hene ku wê gavê hêj zarok bû, bi hînbûna karê malê re mijûl bû. Piştî ku min ji jina xwe ji keç û lawên xwe bi girî xatir xwest, ez ketim barkeşiya bi navê Adventureê. Ev keştiya ku 300 ton bû û bi malên bazirganiyê dagirtî bû, diçû Suratê. Kaptanê wê jî keştîvanekî yeman bû û ji Liverpoolê bû. John Nicholas. Ez dê beşa duyem de behsa vê rêwîtiyê bikim. Beşa duyemîn, rêwîtiya berbiwelatê dêwan Brogdingnasê. Qey qedera min ez mehkûmê jiyanekî biçûn û hatinê kiribûm. Xulqê min jî. Ma tenê biçûn û hatin? Na. Jiyanekî ku rehetî nedida. Ez wiha bibêjim, piştî ku vegeriyam welatê xwe bi du mehan bû, dîsa rêwîtiyek xuya bû. Vê gerê di 20 pûşbera 1702 de dest pê kir. Ez li dowsê li keştiya bi navê Adventureê siwar bûm. Kaptenê wê John Nicholasê ji Liverpoolê bû. Keştî diçû Suratê. Em ketin rê. Serê ewil ba hertim baş bû. Heta kepiya Umûdê her tişt di rê de bû. Ji bo ku em ava vexwarinê peyde bikin, em çûn ser giravekî. Lê bextreşî, di keştiyê de qulek fireh vebû bû û av diket guverteyê. Ji ber vê jî me hemû barê xwe ji keştiyê vala kir. Em mecbûr man ku zivistana xwe li wir derbas bikin. Bextreşî ne bi tenê vê yekê ma. Vê carê jî qeptenê me bi tayê ket. Em di dawiya meha adarê de encaq ji kepiyê Umûdê derketin. Heta me tengava Madagaskarê derbas kir jî rêwîtiya me xweş çû. Gava em 19 Nîsanê hatin Bakurê Madagaskarê, paralela başûr a 5 pîleyî bayekî ji aliyê Rojava û Xurt hat. Wekî qeptenê me di duyê gulanê de tê derxistibû, ba em hinekî dibin rojhilatê giravên Molusayê heta 3 pîleyan Bakurê Ekvatorê ve pekandibû. Dûra jî ba qut bû. Pir kêfa min hatibû. Lê qeptanê ku tecrübedarê deryayan bû, kêfa min li min şkerand. Got. Got ku xwe ji bo firtoneyek xurt amade bikin. A rastî keştî saxlem bû û dê baş li ber xwe bida. Firtone tam bişit bû. Êdî pêlên deryayê xeter bûbûn. Gava îş zor bû, metayên werîsê kişandin û alîkariya dûmenvên kir. Me dîreka Gabyayê danexist, ji ber ku keştî bû wê baştir diçû. Helbet sedemeke din ew bû ku em zêde bi nava deryayê ve çûbûn. Axir gava ku firtone sekînî, me babirkên pirûva û mayîstrayê kişandin. Me babirka keştiyê faça kir, an ku me babirk ji aliyê çepê ve biba kir. Êdî rêya me rojhilat, Bakurê rojhilat bû. Lê tengasiyek çêbû bû. Av, roja 16 Hezîrana 1733 miçoyê ku ji ser dîrekan Gabyayê çavderiyên asoyan dikir, bang kir ku bejahiyeke dibîne. A dina rojê jî bejahiyek pir mezin derket pêşiya me. Me nedizanî bêka ev girav e an parzemîn e. Li başûrê wê kepiyek biçûk li biniya wê kendavek hebû. Kendav ne ewqasî kûr bû ku keştiyeke ji 100 tonî girantir ragire. Ji ber vê me bi qasî fersexekî li nav deryayê lenger avêt. Qeptên got, divê komek ji me derkeve ji ser bejayiyê û li avê bigere. An nabe ku em bi rêya xwe de herin. 12 kes peywirdar kirin. Hemû jî bi çêk bûn. Qepten ji wan re got, çend bermîlan bi xwe re bibin ji bo ku pê ava xwe dagirin. Min jî ji qepten xwest ku ez jî bi wan re biçim. Min xwest ku heta em karibin em biçin hundir ve û ez fehm bikim ku ev derciyekî çawa ye û ku dere. Qepten jî qebûl kir. Piştî çend deqîqeyan em gihîştin peravê.
li wê derdorê ne şopa mirovekî, ne robar, ne jî kaniyek xuya bû. Em bi wan deveran ketin. Em li avê digeriyan. Şapatekî em hatibûn ciyekî bi qûç û qelaçî. Ez ji koma xwe veqetiyam û bi hundir ve meşiyam. Li derdorê ji axeke bêyar û pê ve tiştekî ku bala min bikişîne nebû. Kêliya ku westiyam, ez vegeriyam. Gava ku min derya li hemberê xwe dît, hindik mabû ku min aqil bavê te. Hemûyan bi carekî re xwe avêt bû qeyîkê û bêr dikşandin. Dema min kir ku ez devê xwe vekim û bang li wan bikim, ez di ciyê xwe de matmam. Min dengê xwe biribû wan anna ew li aliyekî lê tişta ku di wê kêliyê de min dît, ez di ciyê xwe de kirim textik. Li paş teyfeyên me di nava deryayê de aferîdeyekî wekî dêwekî dimeşiya. Gava min ew dît, min fehm kir ku bêçima teyfeyê me bi tirs wisa bêr dikşandin. Min nikaribû ez birevim. Ez di newî halî de bûm ku bi ciyekî de jî birevim. Ew aferîdeyê wekî dêwekî gavên mezin di nava avê de davêtin. Di wê avê de ku av hema digîş çokên wî bi meşeke xurt bi dû yên me ketibû. Baş e ku teyfeyên me qedera nîv fersexî bi pêş ve çûbûn. Bi gumana min ew zinarên tûj ku hinekî ji peravê deryayê bi wîr debûn, meşa dê û sis kiribû. Ew debdebe nedigîşt wan. Ez bi paş ve vegeriyam û berbiciyê ku berî niha jê vegeriya bûm reviyam. Min ew dewerên ku berî niha lê bûm, li gelekî paş xwe hiştibûm. Min dît ku erdê li ser bûm bi carekî re hezraz bû. Bi helke ez çend deqîqeyan sekinîm. Lê hişê min li wê hewraza li pêşiya min bû. Ketibû dilê min ku wê hewrazê derbas bikim, ez dê ji vê xetereyê mezin xelas bibim. Piştî ku ez hilkişiyam bi 10 deqîqeyan min ew hewraz derbas kir. Ez gihîştim serê gir. Hema li wir li ser zinarekî rûniştim. Li jêr erdekî şîn û heta çav dibire fireh hebû. Ev li ber çavê min wek giya xuya bû. Gelo ji bo kayê bi dest bixin hatibûn çandin, an mêrgek bû ku ji ber xwe giya lê şîn hatibû. Min fehm nekir. Lê bejna wî giyayê ecêb dirêj bû. Li dor 5 metreyan bû. Bi carekî re ew aferîdeyê girs hate bîra min. Min li paş xwe nêrî, ti tişt xuya nebû. Piştê ku çend deqe min bêhna xwe berda, ez hinekî meşiyam û dûre ez di ser rêyekê mezin re derketim. Aras min gotibû qey rêyekê mezin e. Lê li derdorê hê jî tişt tune bû. Ji ber ku wextê paleyê nêzik bû, zad dirêj bûbûn. Hema 7 metre dirêjbûna wan hebû. Ez saetekî meşiyam heta ku gihîştim qeraxa zeviyê. Dora wê bi sêncên bi qasî 100 metreyî bilind çît kiribûn. Darên wir ew qasî bilind bûn ku me pê dernedixist ku dirêjbûna wan çi qas e. Min got ka ez derbasê zeviyê di rexte bibim. Lê ez dê çawa derbasê wir bibûma. Min li pêşiya xwe derenceyek dît. Bi 4 pêlikan bû. Li ser pêlika jor jî kevirek qirase hebû. Lê derence pir bilind bû. Bilindbûna derence li derekî pêlikên wî jî bilind bûn. Navbera du pêlikan 6 metre bû. Ew kevirê li ser pêlikên jor jî bi 20 metreyan ji erdê bilind bû. Vê carê min got ka ez di nava çîtan da li qulekê bigerim. Heger ez qulekê li gorî bejna xwe bibînim, wê gavê ez dê karibim derbasê aliyê din bibim. Tam wê kêlikê min ew dît. Şêniyekî vî welatî. Ber bi derenceyê ve dimeşiya. Dirêjahiya wî bi qasî wî zilamî bû ku berî niha bi du teyfeyên keştiyê ketibû. Gelo ew aferîde bû. Lê na, dişibiya wî lê ne ew bû. Ew yekê din bû. Her gavekî wî 10 metreyek hebû. Ez pir tirsiya bûm û şaşwaz bûbûm. Hema min bi lez bazda û xwe di nava zeviyan da veşart. Min zadê li ber xwe da aliyekî û min hewil da ku ez bibînim bê ew çi dike. Çûbû ser derenceyê, bi aliyê erdê din ve dinêrî. Hema bi carekê re bi dengekî xurt kir qêrîn. Deng ew qasî ji jor dihat ku min digot qey xurmîna ezmêne. Ez hîn bêtir tirsiya bûm. Hema piştê vê qêrînê 7 dêwên wekî wî li meydanê xuya bûn. Di destê wan da das hebûn. Dasên ku bi 5-6 qatan ji yên me mestir bûn.
Ser û goyê wan zêde nepaqij bûn. Belkî ev xulam yan jî karkerên wî de wî bûn ku gazî wan kiribû. Lewra yê ku min ewil dîbû paqij bû. Cil û bergên wî ji yên van cudatir û baştir xuya dibû. Tiştin ji wan zilama re gotin. Cîda ketin nava zat û bi dasên destê xwe dest bi çinînê kirin. Hêdî hêdî ez bi paş veçûm û min xwest ku ji wan dûr bibim. Ji ber ku hê dûr neketibûm û min hemleyek kiribû ez paş û pêr ketim. Ez gendirîm ciyekî ku ji ber baw û baranê zad ketibûn erdê. Zad awqasî li nava hev ketibûn ku me dikir nedikir min nikaribû ji nava wan derketa me. Min nikaribû ez gavekî jî bavêjim. Rêşên simbêlên ku ketibûn erdê jî cilê min dibirîn û di çermê min re diçiqilîn. Canê min de êşandin. Giş jî hişk û tûjikî bûn. Min digot qey ez ji wan dêwan dûr ketibûm. Lê gava ku min li paş xwe nêrî, min dît ku di navbera me da 100 metreyî tenê heye. Qudûmê min yekcar şikestî bû. Dilê min bixem bû. Min li ser piştê xwe li ser rêyekê dirêj kir. Min ji dil dixwest ku li wê derê bimirim. Jina min û zarokê minên xweşik hatin bîra min. Piştî ez mirim, dê jina min tenê bimaya û zarokê minên xweşik jî wê sêwî bimana. Ji bo ku min goh nedabû gotinên nas û dostên xwe û careke din ketibûm ser rêyan, min lanet li xwe dibarand. Di nava wê tirs û xofê de lîlîpûtî hatin bîra min. Ewan ez ji hemû candarên li ser rûyê vê erdê mezin mezintir hesibandibûm. Min ji bo wan gelek kar kiribû ku di tarîha wan da wê bi herfê zêrîn bên nivîsîn. Gel rojekî lîlîpûtî bahtana dinyaya min dê çawa fedî bikirana, niha li vî welatî li nav van dêwan ez jî wiha fedî dikim. Ji ber ku li nav van dêwan ez wekî canderekî biçûk û bêqîmet xuya dibûm û min pir fedî dikir. Tew dibe ku mirovên li vir wekî girbûna laşê xwe hov û dirinde bin. Ez bikevim nav lepê wan, dê min bikin gepek. Tu nabêjî ew fîlozofên ku digotin her teş bi damberheviyê dikarin biçûk yan jî mezin bibin, çi qas mafdar bûn. Min nizanîbû ku ez çi bikim. Gava ez wiha bêrih û bêhal ketibûm, min dît ku wa paleyek ji wan nêzîkê min hatibû. Ger ku gavek din bavê ta, ez ê di bin nigî wî da bipelçixîya me. An jî ger dasa xwe bavê ta, ez dê bi dasa wî bibûma du qet. Qurbana tirsa mirinê bim. Ma çi namîne ku mirov nake? Wî lingê xwe rakiribû, tam dikira ku bi ser min da danîba, ji tirsa ruhê xwe min kir qêrîn. Aferîdeyê qirase dengê min bihîst û bi carekî re sekinî. Li çep û rastê xwe, li pêş û paşiya xwe nêrî. Lê ji ber bejna wî ya dirêj, ez bi berçavên wî neketibûm. Min careke din qêrîn kir. Wê gavê xwe daqûl kir û ez dîtim. Pêşî şaşma. Wekî li kêzikek ecêb binêre li min nêrî. Te dît gava em li rastî heywaneke biçûk tên an jî yek xetere û em difikirin bêka berî ku ew xwe bavê jeme em dê wê çawa bigirin, ha wî jî wisa li min dinêrî. Li Ingilistanê gava min dixwest ku xeçxecokekî bigirim, min jî her bi vî şeklî lê dinêrî. Dûre nava her du tiliyên xwe yê beranê û ê eşedê vekir, ber bi min ve dirêj kir û bi van her du tiliyên xwe ez ji newqê ve girtim. Ez bi jor ve heta berserê xwe rakirim û li min nêrî. Qey dixwest ku fehm bike bê ez tiştekî çawa me. Çavê me ketin hev. Wisa ziq li min nêrî. Min dixwest mebesta wî fehm bikim. Bi xêra şansê xwe min fehm kir. Axirê ez bi jor ve digirtim û newqa min bernedida. Newqa min û kêlekê min di nava her du tiliyên wî de değişiyan, lê ku min xwe bileqanda, ez ditirsiyam ku bişemitim û bikevim. Ji ber vê jî ez wisa di halê xwe da sekinîm. Bi tenê min serê xwe rakir. Ji ber halê xwe min dengê xwe kezebşewitî kir û bi dilnizmî min çend lava kir. Gava candarek biçûk û xeternak diket nav destê me û me bixwesta ew bikujin, çawa ku me bi wan digirt û ew davêtin erdê, ez jî ditirsiyam ku ew jî min wisa bavêje erdê û perçe perçe bike. Lê qey şensê min li hev hatibû. Wekî ku kêfa wî ji dengê min û îşaretê min re hatibû. Tenê bi meraq li min dinêrî. Ji gotinên min tiştek fehm nedikir. Lê min hîs dikir ku ji ber minemin û dengê ku ji min derdiket, mabû heyîrî.
Lê di nava wan tiliyên wî yên ku newqa min dişidandin de canê min değişiya. Hem ji ber vê êşê, hem jî ji tirsê kûzîn bi min diket û ez digiriyam. Min hewil dida ku pê bidin famkirin ku min ji vê êşa ber tiliyên xwe xelas bike. Axir qey ji min fehm kiribû. Min dît ku aliyekî çakêtê xwe hinekî da hev, min danî ser û ber bi efendiyê xwe ve baz da. Efendiyê wî ew zilamê ewil bû ku min ew li nava zeviyan dîtibû. Texmîna min rast derketibû. Ew cotkarekî dewlemend bû. Gava em gihîştin cem wî, xizmetkarî wî ez pêş wî dikirim û di derheqê min de qey tiştin digotin. Cotkêr bi bişirînekê hem li min dinêrî hem jî li zilam godarî dikir. Dûre xwedaqulê erdê kir û rahişt qirşikekî. Min got qirşik lê ew tiştekî bi qasî gopalê me dirêj bû. Ev qirşik li ser çakêtê min gerand û rakir. Belkî jî wî digot qey çakêtê min perçeyek ji xwezayê ye yan jî dixwest ku fehm bike bêka tiştekî wiha ye an na. Ji bo ku serçavê min baş bibîne, pif porê min kir û bi paş vebir. Piştre jî bang li hemû xizmetkarên xwe kir. Bi qasî ku min hîs dikir, ji wan re digot ku bilal derdora min bigerin, bêka hinekî din wekî min hene an na. Asoxî destê xwe dirêj kir, ez di nav çakêtê xwe da derxistim û hêdîka danîm erdê. Helbet wekî çarningî bim, ez bi her du ling û destê xwe danîm erdê. Lê min di cî de xwe rast kir û ez rabûm ser ningan. Bi gavên giran ez bi jêr de û bi jor de çûm û hatim. Bi van tevgerên xwe min xwest ku bi wan bidim femkirin ku niyeta min a revê tune ye. Ji bo ku tevgerên min ji nêzik ve bibînin, hemû bi carekî da li derdora min rûniştin. Ez jî li meydanê bûm. Min şewqa xwe ji serê xwe derxist, kir nav destê xwe. Min berê xwe da cotkêr û bi rêzdarî min xwe daqul kir û min silav da wan. Min berê xwe da wan û yek bi yek bi heman awayê silav da hemûyan. Paşê jî ez çûm hemberî cotkar û min çok danîn. Min destê xwe ber bi ezmên vekirin, min li jor nêrî û çend gotinên dostaniyê kirin. Min ji berîka xwe jî kîskek zêr derxist û bi awayekî dilnizm dirêjê wî kir. Wî jî rahişt kîsik. Kîsik di nava kefa destî wî de bi qasî mêşekê biçûk mabû. Qey jê fehm nekiribû lewma jî ew vê carê baş bir ber çavên xwe bi vî alî ve quliband. Dîsa jî fehm nekir. Vê carê jî derziyek ji berîka xwe derxist û bi ser ve bir tê derakir. Çi kiribû jî tê dernexistibû bêka ew çi tişt bû. Min dît ku wiha nabe. Min îşaretek da wî ku destê xwe deyne erdê. Fam kir. Min xwe dirêjê kîsik kir û rahiştê. Min tayê ku li devê wê girêdayê bû sis kir û vekir. Min hemû zêrê di kîsik te vala kirin nav kefa destê xwe. Di nav wan da 6 hebzêrên spanî û 20 hebzêrên biçûk hebûn. Cotkêr tiliyên xwe yên beranê û ê eşedê ber bi devê xwe bir û bi zimanê xwe şil kirin. Pêşî rahişt yek ji wan zêrên mezin. Dûre rahişt yekî din û bi baldarî li wan nêrî. Dîsa jî jê fehm nekiribû. Talî dev ji wan berda. Bi îşaretan ji min re vegot ku zêran têxe kîsik û kîsik ji têxe berîka xwe. Lê min dixwest ku ew rahêje wî kîsikî. Lê wî qebûl nekir. Cotkêr ferq kiribû ku ez yekê bi hiş û fama me. Çend gotin kirin. Dengî wî di hundirê guhê min de oğlan dida. Min ji peyvên wî fehm nedikir. Lê min kîteyên wî ji hev derdixistin. Heta ku ji min dihat bi dengekî bilind, bi hemû zimanên ku me dizanibû, min jî hewil dida ku jêra tiştinan bêjim. Lê bêfeyde bû. Me kir û nekir, me tiştek ji hev fehm nekir. Kêliyek bişûn da xizmetkarên xwe şandin ser karên wan. Dûre ji berîka xwe desmalek derxist. Ew diqatî kir, li nav destê xwe yê çepê raxist, destê xwe bi awayekî ku kefa destî wî li jor bimîne danî erdê. İşaret kir ku tê kevim nav. Ji ber ku qalindbûna desmalê li dor metreyekê bû, bi hêsanî minêbiya wî bikire. Gava ku destê xwe rakir ji bo ku ez nekevim erdê jî, min xwe li ser desmalê dirêj kir. Cotkêr ji bo ku ciyê min baş ewle bike, wekî pitikekî ku li nav pêçikekî bipêçe wiha serê min li derve hişt.
Serkên desmalê hinekî bada û bi serê min de kir. Ez di nava desmalê de baş pêçam. Piştî çend deqîqeyên din em li mala cotkêr bûn. Jina wî derî vekir û wî jî ez nîşanê jina xwe kirim. Jinikê bi carekî re kir hawar. Wekî ew carên ku li Îngilistanê jinekî beqiya jî pilindir didît. Lê nîv saetê ra derbas nebûbû ku hînê min bûbû. Ji ber ku mêrê wê serê kêliyê li ber digeriya. Ez dibêjim wî ew qasî qal kiribû ku piştê saetekî min dît ku jinik bi min re şa dibe. û kêfa xwe ji min re tîne. Li malê heta nîvro bi tiştinan mijûl bûm. Min derdora wê xweş nedidît lê kêfa min ji vê malê re hatibû. Gava wextê xwarinê hat, xizmetkarekî sifre rast kir. Dûra jî xwarin anî. Xwarin li gor bereket û sadeyiya malbateke cotkar tevgoşt bû. Goşt di hundirê sêniyeke di 24 çapî de bû. Hemû malî di serî de jî cotkar û jina xwe qedimîn ser maseyê. Jin û mêr li hemberî hev her yek li aliyekî masayê rûniştî bû. Cihê min jî li ser maseyê li nêzî cotker ketibû. Cotker ez bi destê xwe danîbûm wê derê. Jina cotkar sêniya min amade kir. Hinek goşt xiste sêniyê. Dûra jî min ji berîka xwe çetel û kevçiyê xwe derxist. Îjar min dest bi xwarinê kir. Kêfa wan gelekî ji van tevgerê min re hatibû. Hemû bi carekê re bi hîrehîreke wiha keniyan ku dengê kenê wan jî wekî guregura ezmanan bû. Ji ber dengê wan hindik mabû guhê min qul bibûne. Pişt re dengekî pir bilind, wekî ku ji 10-15 makîneyên goreyan derkeve hat ber guhê min. Gava ez li paş xwe zivırîm, min ew dîmen dît. Li ser xwarinê pisîka xanima cotker ku wê ji pisîkan pir hez dikir, xwe çeng kiribû dawa wê û li wî rûniştibû. Tu nabêjî ew dengê ku wekî ji 10 makîneyên goreyan xurt bû, miremira pisîkê bû. A rastî li gor xanim û pisîkê ez li aliyê dûrtirê masê bûm. Di navbera me da kêm zêde 5 metreyek hebû, lê dîsa jî dilê min tim bi tirs bû. Gepên min di qirika min de diman. Lê baş e ku li kêliyek bişûn da min fehm kir ku ev tirsa min beleheq bû. Lewra tevê ku efendiyê min rahişt min û ez birim bi qedera 3 metreya nêzîkê wê danîm jî, revena pisîkê xwe qet tev jî nede. Gavek bişûn da sifre rakirin. Efendiyê min ji jina xwe re hinek tişt gotin. Piştî ku çû pêve min fehm kiribû. Ji jina xwe re gotibû bila li min miqatebe. Li min xwedî derkeve û tiştek bi serê min neyê. Xwarinê ez giran kiribûm, xewa min pir hatibû. Jina cotkar halê min fehm kiribû. Çawa bi newqa min girt, ez birim ser nivînan danîm. Di cî de min xwe dirêj kir. Desmalek spî avêt ser min. Ew li hêfa min bû. Ev desmal paçekî wiha bû ku ji babirkê mayîstrayê keştiyên şer mezintir, hişktir û qebettir bû. Ez raza me. Bi qasî 2 saetan. Min di xewnda mala xwe dît. Lê gava ez şiyar bûm, ez vegeriyam ser rastiyê. Ez li odeyekê bûm ku bi qasî 300 metreyê mezin, binbanê wê zêdî 200 metreyê bilind bû. Di nava neçariyê da min dest bi fikaran kir. Bêka ez ê çi bikim? Keçikeka xanima min hebû. Ez dibêm qey 9 salî bû. Karê derzî û dirûnê re têra xwe jê hatî bû. Cilên pitika xwe wê didirût û dixemilandin. Cihê ku ez dê rakevim, wê û dayika xwe bi hev re çêkiribûn. Dergûşa pitika xwe ji bûna min danîbû. Dergûş li ser refekî bi cih kirin ku bi binbanê xanî ve daliqandî bû. Wekî din tu çare tune bû ku ez xwe ji mişkan bistirînim. Heta ku ez li wê malê mam, ew dergûşa li binbanê doşeka min bû. Ez hertim li wir radiketim. Bi rastî jî keçeka pir û pir jê hatî bû. Wê cilê min li min dikir û ez dixemilandim. Keçikê navek li min kiribû. Girîl dirîk. Min jî ji wê re digot gulûm dalkilîç. yanî min digot dadika mina biçûk. Rojekê cîranê efendiyê min hate mêvandariya me. Min xwe li hemberî mêvanê me daqul kir û hürmetên xwe daye. Bi peyvên ku dadika mina biçûk pêş min kiribûn bi zimanê wan, min xêrhatin daye û li halî wî pirsî. Li ser şîretên wî extiyarî efendiyê min ez xistim qutiyekê.
سواری هسپê xwe bû, ez tev qutikê xistim hembêza xwe û keça xwe jî li pişt kurtêm bicî kir. Em çûn seyrana bajarok. Gava ku efendiyê min gîşt wê xana ku her tim dihatê ji hespê xwe daket. Piştê ku amadekarî kir, bang li tellalekî kir. Ho! Nebêjin me nedîtiye û me nebînaye, li xana girîn eglê, aferîdeyek ecêb heye. Di dirbê mirovan daye gelek peyvan dibêje, qama wî bi qasî spinek lakeye. Baz bidin bibînin, ev fersend careke din nakeve destê we. Yên ku ez dîtibûm, hingî ku pesna min li derva dabûn wiha xweş kiribûn, ji bo ku yên li derva jî bên û li min binêrin, dikirana derî û şibakan bişkandana. Efendiyê min ê ku hişê wî li ser kara wî ya peran bû, nedihişt ji dadika min û pêve kesek destê xwe bide min. Ji bo ber qeza ya jî xetereyeke bigire jî dora masa min bi perdê textîn girtibû. Ji ber wan textan kesî nikaribû xweznêzîkê min bikira. Efendiyê min dîtibû ku bi qirdekiya min gelek pereyan bi dest dixe. Ji bo ku zêdetir pereyan derxe jî biryar da ku min bibe bajarê mezinê wî welatî. Ev de rêwîtiyeke dirêj bûye. Berê em bigîjin bajarê mezin ku di navbera me da 3000 mîl hebûn, hê gelek bajar hebûn. Wî plana xwe kiribû ku li wan deveran jî bi qirdiktiya min fêdeyê bike. Tew li ser rêya me hinek bajarok û gund jî hebûn. Em di 26 Cotmehê de hatin paytext. Ez her tim bi xebatê re mijûl bûm. Her roj min li ser hev qirdiktî dikir. Ez bêmecal diketim. Ji ber vê jî di nava çend hefteyan de tendirustiya min xerab bû. Rojekê gava ku efendiyê min bi van karan ez difelişandim, ji qesrê peywirdarek hat. Ji bo ku ez kêfa qiralîçeyê û yên li derdora wê bînim, ferman dabû ku bi lez min bibe qesrê. Ez çûm. Ez pir ecibandim. Min rica kir ku ez xwe babêjim berningên qiralîçeyê û maçî bikim. Lê belê Prensesa Delal tiliya xwe ya qilînçkê dirêjê min kir û hişt ku ez maçî bikim. Qiralîçeyê gelek pirsan li min kirin. Heta ji destê min hat jî min pirsên qiralîçeyên yên cûr bi cûr bi şêwazeke rêzdar dibersivandin. Mesela li ser welatê min gelek pirs kirin. Li ser gerên min pirsîn. Heta ku ji destê min hat, min bersivên Kurt û zelal dan. Qiralîçeyê berê xwe da efendiyê min û jê xwest ku min bikire. Efendiyê min 1000 zêr xwestin. Hema li wir 1000 zêr da efendiyê min. Piştê ku bazarî bi dawî bû, min ji qiralîçeya hêja pirsî ku gelo dikare gulum dal qilîça ku ew tim li min miqate bû û ji min hez dikir, ji bo dadikî û mamostetiya min bike bîne qesrê? Got demildest. Ji cotkêr re jî got min keça te xist bin xizmeta qesrê, ka gotinetek heye an na. Zilam ji kêfan hindik mabû bifiriya. Keçik jî pir bi kêf bû. Efendiyê min ê kevn xatir xwest û çû. Min negot oxir be jî. Dûre qiralîçeyê rahişte min. Ez birim cem qiralê hêja ku ew wekişiya bi odaya xwe ya xebatê. Kiral zilamekî pir ciddî û giran bû. Ji bo ku qiral min baş bibîne, qiralîçeyê min nêzîkê maseya wî ya xebatê kir. Ez ji kefa destê xwe derxistim û danîm ser taximê nivîsê. Qiral felsefe û axlebe jî matematîk xwendibû. Dîsa jî ji hin tevgerên wî xuya bû ku di derheqê min de bi guman bû. Tew berî ez biaxifim, gava li bejn û bala min nêrî, dît ku ez wiha rast li ser ningan dimeşim, ji wîştirê qey pêlîstokek bûm û hosteyek bi hunerî çêkiribû û bi makîneyê dişuxilîm. Lê piştê ku axaftina min godarî kir, dît ku gotinên min rast û li gor aqilin, îcar şaşma. Lê belê ji gotinên min ên li ser ku ez çawa hatibûm welatê wan bawer nekiribû. Ji bo ku rastiyê helbet li gor xwe fam bike, pirsan ji min kirin. Bersivên ku stendibûn jî dîsa li gor aqil û mantiqê bûn. Lê dîsa jî dilê qiralê hêja neketibû cî. Min ji qiralê hêja re got ku ez bi salan li welatekî wiha mame ku bi milyonan jin û mêrên ku bejn û bala me daye li wê derê hene û ez ji wê derê hatime vir. Li wê derê mirov, heywan, dar, mar li gorî pîvanên hev bûn. Her wekî yên li vir. Lewma li vir jî bi kêrê xwe hatibûm. Îjar qiral ji gotinên min hêdî hêdî bawer dikir.
Piştre ji qesrê daîreyek taybet dan Gulumdal Qiliçkê. Ji bo ku bi xwendina xwe re mijûl bibe jî mamosteyek dan wê. Ji xeynê van, wê xizmetkarek ji bo cil û bergên wê, du xizmetkar jî wê kar û barên li ber destên wê bikira. Qiraliçeyê ferman da ku ji bo min qutiyeke çê bikin û wekî oda nivînan be û li gor zewqa min û Gulumdal Qiliçkê be. Xeratê ku ji bo vî karî peywir stendibû, hosteyeke pir jîr bû. Piştî ku min modela ku dixwest jê re gotibû, piştî 3 hefteyan odeya min a livînan hazir bû. Qiralê hêja gelekî ji min hez dikir. Hama bibêje ez ji cem xwe ve nediqetandim. Maseya min a xwarinê datanîn ser maseya xwarina wî. Tam li tenîşta enîşka wî ya çepê bicî dikirin. Wekî ku em li ser sifreyê li tenîşta hev rûniş dibin. Gulumdal Qiliçkê jî ji bo alîkariya min bike li ber maseya min, li ser kursiyeke bê palpişt rûdinişt. Bejna min li gor ên vî welatî wiha nequt bûya, belkî niha jiyaneke min a pir xweş hebiya. Lê nexêr. Ez li rastî hin tiştên ku pê aciz dibûm dihatim û diketim şûna qirdikan. Ez qala çend heban bikim. Hiç ji bîra min naçe. Rojekî dîsa em çûbûn hewşa qesrê. Hew min dît ku sêvên bi qasî bermîlên Brîsloyê mezin ji jor ve dibarin. Min got hema ez ji xwe ji van daran dûr bixim û rihê xwe xwelas bikim. Lê tiştê ku bû û çû. Du sêv ketibûn ser pişta min û ez bi serdevkî li erdê dirêj kiribûm. Nêzî 10 deqeyan ez li erdê bêhiş mabûm. Li wê hewşê ez ji belayeke pir mezin filîtîm. Rojekê dadika min a biçûk nexwestibû ku qutîka min li xwe bike bargiranî lew majiye û li malê hiştibû. Wê rojê jî min ji dadika xwe xwestibû ku hinekî ji xwe re bêhna xwe berdim. Li ser vê xwesteka min, wê jî qaş û ez zanîbûm ciyekî ewle û ji min gelekî dûr ketibû. Di wê kêliyê da bêka çawa çêbû bû kûçikek spiyê baxçevanekî ketibû hewşê. Bêhna min kir û rast hat ba min. Çawa ez bi devê xwe girtim, teriya xwe li ba kir û baz da çû be efendiyê xwe. Li wir ez hêdîka danîm erdê. Ji bo ku baş kedî bûbû di wê reyê da jî ez qet neêşandibûm. Cilên min jî neqetiyabûn. Rojekê Gulumdal Qiliçkê ji bo karekî çûbû ciyekî. Ez jî xistibûm odeya xwe û deriyê odeyê xilqandibû. Hewa germ bû. Min derî û şibakên qutiya xwe vekirî hiştibûn. Bi carekî ra tiştekî xwe avêt şibakê. Hema di cî da got tep û xebera hindir da. Bi lotikan li odeyê digeriya. Ev meymûnek bû. Meymûn ku kêliyekê li dora xwe nêrî û diranê xwe qîç kir. Dengên ecêb derdixistin. Dûre bi carekî ra ez dîtim. Wekî ku pisîkek mişkekî bigire destê xwe rada derî û dirêj kir. Ji bo ku min negire, min bi çepê û rastê ve çindik dan. Piştê çend çirkan bi çakêtê min ve ez girtim. Ez ji qutîkê derxistim derve. Ez xistim destê xwe rastê. Di wê kêliyê da teqereqeke wiha hat ku wekî yekî deriyê odeyê ve dikir. Meymûn ku di cî de sekinî, xwe avêt şibaka vekirî. Xwe ji wir jî avêt ser şirîneka xaniyê. Axir em çûn ser xaniyê li tenîşta me. Gava ku ez derxistim derva, hewara Gulumdal Qiliçkê ketibû kerka bergohê min. Dîn bûbû. Li ser van dengan xizmetkarên ku li aliyê dinê qesrê bûn bi xem û xumekî bi wan deran ketin. Ji bo ku derenceyeke bibînin û min xelas bikin, dikirin gazî û hewar. Gelek tê ra neçûbû. Bi sedan kes li wir kom bûbûn. Meymûn li ser xanî rûniştibû û ez jî di hembêza wî de bûm. Axir xortekî mêrxas ê xizmetkarên dadika min hilkişiya serxanî. Çawa ku bi newqa min girt, ez xistim berîka şalê xwe. Bi sağ û silametî ez daxistim jêr. Navbera min û yên li qesrê heta ku tu bibêjî baş bû. Bi qiral û qiralîçeyê re jî. Ez û wan me bi hev re xweş û bêş dibêrand. Şiyarbûna qiral ya ji xewa sibehan bi merasîmeke taybet çêdibû. Min ji xwe re kiribû edet ku hefteyê 2 caran tev li van merasîman bibim. Gava ku tiraş dibû jî gelek caran li cem wî bûm. Rojekî min ji berberê wî xwest ku ji wê kefa ku bi güwîzan ji riyê wî digire bide min. Min ji nava wê kefê nêzî 40-50 hebmûyên saxlem neqandin. Min parçeyek textikê zirav dît. Min ew textik xeritandin û min bi tiştekî wekî kevirê zimpereyê ew rast kir. Min ew kir wekî şehekî. Piştre min ji Gulumdal Qiliçkê xwest ku ji min re derziyek bibîne.
من bi wê derziyê di pişta wî şehîdê qulikên biçûk û li ber hev vekirin. Min ewmiyên riha qiral xistin wan qulikan. Ji koka wan heta serkê wan jî min bi kêrikê xeritandin û ew tûş kirin. Êdî min şehekî bi kêrhatî bi dest xist. Rojên wiha xweşî û qencî dibihirîn. Ji ewil de ew hêsta xurt di dilê min de bû. Dê rojek bihata û ez dê azad bibûma. Lê min nizanîbû ku wê çawa çêbûbiya. Ji xwe ji bo ku ew roj bê, ez li tu planan jî nefikirî bûm. Qiralê hêja di fermana xwe de xwestibû ku eger li peravan keştiyeke din bihata dîtin, divê mirovên têda tev xistibûne erebeyekê û teqeze û anîbûna lor bi rûlgirûdê. Mebesta wî ew bû ku du jinên li gor min di bejna min de hatibûna dîtin ji bo ku zurriyeta min li vê derê zêde bibiya. Lê belê ji dêlva ku min hetikiyeke wiha bikira, yanî nifşek li dû xwe hiştiba ku wekî çûkan ew têxistana qefesan an jî tiştên kevnare bihatane firotin, ez bimrama çêtir bû. A rastî li vê derê qîmeteke min hebû. Lê rewşa ku ez di nav de bûm, ne li gor şeref û rûmeta mirovatiyê bû. Zar û zêçê min ku min ew li dû xwe hiştibûn, kêliyek jî ji bîra min nediçûn. Min dixwest ku ez li nav mirovên wekî xwe bijîm, bi wan re biaxivim û hevaltiyê bikim. Xelasiya min berî rojên ku min hêvî dikir gelekî zûtir û bi awayekî ecêb çêbû. Ez dê bi hemû hûrgiliyan bibêjim. 2 salê min bûbûn ku ez ketibûm vî welatî. Ez hatibûm sala seyan. Qiralê hêja û qiralîçê rojekî ber bi peravên başûrê welet ve derketibûn ger û geştekê. Ez û dadika xwe jî bi wan re bûn. Ez wekî hercar di qutîka xwe yê gerê de bûm. Qutîka min jî helbet di dawa dadika mina biçûk de bû. Di rojên dawiyên gerê de qiralê hêja xwest ku li bajarê Flanfainaysê li qesra xwe ya xweşik çend rojên din bimîne. Bajar 18 mîlî dûrê peravê bû. Gava ku em gihîştin qesrê, em têr westiyabûn. Ji bo ku dadika min nexweş bû, ew di cî da çû odeya xwe. Min jî hinekî serma xwaribû. Li gel nexweşiya min, bi hêviya ku xwe bi şiklekî bigînim wê rêya deryaya ku xelasiya min lê bû, ez bi kelecan bûm. Ji bo ku ez vê yekê pêk bînim, ez fikirîm ku nexweşiya xwe bikim mane. Min dadika xwe bi wê manê qanih kir ku hinekî hewa deryayê bistînim dê gelek ji min re baş bê. Xortekî li qesrê hebû ku gelek caran ez emanetê wî dikirim. Dadika min ez emanetê wî kirim. Dadika min razî bûbû, lê min bi çavê xwe dîtibû ku bê dilê wê bû. Te digot qey tiştên ku dê bihatana sterê min niqutî bû dilê wê. Bi îske îsk giriya bû keçikara ben. Ez ê wan hêsran tu carî ji bîr nekim. Xort rahişt qutiya ku ez tê de bûm û ber bi zinarên peravê ve meşiya. Piştî ku em ji qesrê meşiyan bi nîv saetî em gihîştin ciyekî. Min ji lawik ra got qutiya min deyne erdê. Min şibakeyek xwe vekir û bi xemgînî û hesret min li deryayê nêrî. Nizanim çima, lê halê min tune bû. Min got qey ez dixwazim hinekî rakevim. Belkî xew baş bûya. Ez raketim. Ez ji nişkan ve bi kişandina xeleka ku bi serê odeya min ve hatibû girêdan ji xew şiyar bûm. Pêşî qutîka min berbijor ve baş hilkişiya. Dûrê jî min tê derxist ku bi lez, bi pêş ve bi firê dikeve. Di wê hejandina ewil da hindik mabû ku ez gêndirî bûma erdê, lê kêliyek bişûn de ew lez kêm bû. Vê carê jî heta ji min hat, min kir qêjînî, lê bêfeyde bû. Min li aliyê şibakeyên xwe nêrî, ji wir ewr û ezman pê ve tiştek xuya nedibû. Tam li ser serê min wekî dengê baskan hat min. Wê gavê min belaya ku hatibû serê min fam kir. Eyloyekî bi nikilê xwe ew xeleka ku li ser qutiya min girtibû û ez dibirim. Mebesta wî ew bû ku her wekî li wan kosiyên biqalik dikir, qutiya min bavêje ser zinaran û dûrê jî min bixwe. Ez gelekî ditirsiyam. Ev rewşa mina niha belkî ji nav xetereyên ku hatibûn serê min ya herî mezin bû. Piştî çendek ez di nava qutîkê de di devê eylokê de firiyam, qutîka ku ez tê de me ji nişka ve ber bi deryayê ve ket. Ev ketina qutîkê ji min re wekî emrekê hat. Dawiya dawî ez ketibûm li ser deryayê. Ji ber ku qutîka min ji textikan hatibû çêkirin li ser avê dima. Piştê demek şûn da qutîka min li tiştekî hişk ket. Ez ditirsiyam ku li zinarek ketibim. Derbeyek pir xurt bû.
Bi dûre wekî ku werîsek di xeleka jor re derbas bibe dengek hat. Pişt re ez pê hesiyam ku bi jor ve têm kişandin. Bi gumana min bi qasî 3 metreyan ez bilind bûm. Min şiva xwe ku desmala min bi serikê wê vebû, careke din di qulikê re derxist û min kir hewar. Yekî 3 caran deng da banga min. Ew qasî kêfa min hatibû ku naygotin. Yek li ser xaniyê min digeriye. Yekî bi îngilîzî wiha bang dikir. Kesek ji jêr be bila bi dengekî bilind bang bike. Dengê min bi kêf û kelegorî di cî te giha jor. İngilîzek heye ku ji bextreşiya xwe li rastî belayên nedîtî hatiye. Ew dengê ku hatibû bi hewara min ve ji min re ragihand ku xwe netirsînim. Qutika min girêdayî keştiya wan e. Ji bo ku min xelas bikim wê xeratê wan dibin banî da qulekê veke. Asoxî yê xerat di nav çend deqîqeyan da karê xwe xelas kir. Derenceyek daxistin jêr. Gava ku ez bi wê bêhaliya xwe ketim keştiyê, ji kêfan ez bi hewa ketim. Yên di keştiyê de şaş mabûn. Hezar pirs ji min kirin. Lê halê min tune bû ku ez ji van pirsê wan re gotinekî bibêjim. Ji bo ku min ew qas ecûcik li dora xwe dîtibûm, ez şaş bûbûm. Ji bo ku çavê min hînê dîtina wan mirovên qirase bûbûn, yên di keştiyê de tev ji min re wekî ecûçkan xuyabûn. Gava Kaptan Thomas dît ku ez nikarim xwe ser piyan bigirim, ez birim kameraya xwe. Mirovek baş bû. Ji bo ku ez zû bi serhişê xwe ve bêm bêhna pûngê da min û ez birim ser nivînên xwe. Xwest ku ez hinekî bêhna xwe bidim. Bi rastî jî divê min hinekî xwe dirêj bikire. Berî ku ez razêm min ji Kaptan re qala qutika xwe kiribû. Çend tiştên min bi qîmet hebûn divê ez wan winda nekim. Brandayek xweşik, qaryoleyek sêyar, 2 kursî, maseyek û dolabek. Qeyev gotinên min jêra keleva jî hatibûn, lewma jî ji wîştirê qeyê ez ne li ser hişê xwe diaxivîm. Ez çend saetekî raza bûm. Li ew welatê xerîb, ew belayên ku hatibûn serê min tev ketibûn xewna min. Lewma jî min xeweke bi tirs kiribû. Çend saetan di xeweke pir xerab te mabûm. Lê piştî ku ez şiyar bûm, ez bi ser hişê xwe ve hatim. Saet bûbû 8 êvarê. Kaptan fikirî bû ku ji zû ve min xwarin nexwariye. Di cî de ferman da ku xwarinê ji min re bînin. Gava dît ku ez hewek dînan li wan dinêrim û tiştên keleva jî nabêjim, kêfa wî hat. Gelek tiştên xwarinên anîn ber min. Li ser xwarinê ji min xwest ku ez behsa serpeyatiyên xwe bikim. Pirsî, bêka çawa ez di nav wê sindoqa qirase da li ber deryayê berdabûm. Min ji Kaptan re got gava ewil ez dîtim li hewayê eyloyeken qirase dîtibûn an na. Dîtibûn. Gava ez di xew de bûm, teyfeyan jî di nav xwe de behsa vî tiştî kiribûn. Min jêra diyar kir ku ez dê hemû tiştên ku hatibûn serê min yek bi yek jêra bibêjim. Ji roja ku ez ji Îngilîstanê derketibûm û heta roja ku li rastî min hatibûn, çi bûbû min hemû yek bi yek gotin. Rastî, bandorê li hemû mirovên biaqil dike. Ev mirovên biaqil, baş û hinekî jî zana dawiya dawî bawerî bi rastî û duristiya min anî. Min jî xwest ku van gotinên xwe bi tiştekî palpişt bikim. Rojekî diranê xizmetkareke dadika min êşiya bû. Doktorê nezan jî bi şaşî ew diranê spî saxlem kişandibû. Min jî rahiştibû, paqij kiribû û xistibû dolaba xwe. Metreyek dirêjahiya wî û 4 tilî jî firehiya wî bû. Piştî ku Kaptan vî diranê dît ji min bawer kir. Kaptan ji min re got ku ji ber ku ez demek di nav dêwan da mame, ji ber vê ye ez bi dengek bilind diaxivim. Wê gavê min ferh kir ku ez ji bo ku biaxivim diqîrim. Tiştên ku bi serê min hatibûn, min bi awayekê zelal û durust ji Kaptan re gotibûn. Ji bo vê jî pir kêfa wî hatibû. Wî hêvî ji min dikir ku gava ez vegerim Îngilîstanê, ez van binivîsînim û biweşînim. Ji bo ku herkes bikaribe bixwîne. Piştî ku ez ketibûm keştiyê bi 9 mehan, di 3 Hezîrana 1706 de em hatin Donsê. Çi qasî min got ez ê ji bedela heqê rêya xwe firaqên xwe di keştiyê de bihêlim jî, Kaptan quruşek jî negirt. Me wekî 2 hevalan xatir ji hev xwest. Sond xwar ku rojekî bê mala me ya Redrîfê. Bi pê şîlîn û hespekî ku Kaptan bi deyn dabû min ji xwe re rêberek jî girt.
Dirê de hingî xanî û dar û heywan û mirov li ber çavê min biçûk xuya bûn, min digot qey ez li welatên Lîlîpûtê bûm. Ez ditirsiyam ku pê li mirovan bikim û wan biperçiqînim. Min bang li wan dikir ku ji ser rêya min xwe bidin alî. Ji ber van tiştên ku bê hemdî xwe min dikir, serê min diket belayê. Bi pirsê min mala xwe dît. Xizmetkarekî derî li min vekir. Ji bo ku serê xwe li derî nexim, wekî qazan min serê xwe tewand û ketim hindir. Jina min ji bo ku min hembêz bike baz da pêşiya min. Ji bo ku bigîje devê min heta çoka wê min xwe daqul kir. Keça min ji bo ku ji min re duayan bike çok danîn. Ji zû ve ji bo ku min serê xwe û çavên xwe ji 6 metreyên bilindahiyê re bijor ve rakiribûn, heta rabû ser xwe û kêliyeke li hemberê min sekinî, min nû keça xwe dît. Dûre min kir ku ez bi destê wê bigirim û wê rakim hewayê jî. Min xizmetkar û yên li malê tev wekî ecûçkan, xwe jî wekî dêwekî didît. Ji bo ku min zêde xesîsî kiribû, lewma jî xwe û keça xwe hema bibêje birçî iştibû. Ez bi jina xwe re xeyîdîm. Min tiştên ew qasî sêr û ecêb dikir ku maliyan digot qey min aqilê xwe berdaye. Ji bo ku bêfem kirin ku tiştên em hînê wan bûne û pêşdarazên me di jiyana me da bi çi qasî girîngin, ez qala van tiştan dikim. Di demek kurt e, min him bi zarokên xwe, him jî bi nas û dostên xwe re li hev kir. Hevsera min her carê digot ku qîma min nayê tu carekî din derkevî ger û geştên deryayê. Lê kalî ku, qey ji ber qedera me bû, wekî ku xendevanên min jî dibînin, hevsera min dîsa nikaribû rê li ber min bigirta. Axir aha li vir, ez beşa duyana ger û geştên xwe yên bextreş diqedînim.